Aşikî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin, Dînîman û xalîman her niştiman. Dînîman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ta bi xwîn neqşî bikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neqşî bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro were bin digel xelekeke taybet li ser jiyana mamosteyekî hêja, mamosteyekî qedir buha û giran, mamosteyekî bi navekî, navê wî navekî zêrîn e di warê nivîsandinê de, di warê ragihandinê de, mamoste Brehîm Yûsif. Belê em ê îro hinekî tu bi xêr hatî mamoste. Spas xwişka Yusra, ez gelek spasiya te dikim, xêra Xwedê li te bê, spas ji we te ware, spas ji rêveberiya Peyv TV re ku ev derfet dan me îro em bi hev re bin di vê hevdîtinê de. Gelekî bi xêr. Em ê gelekî kêfxweş bin ku îro em zanyariyan li ser jiyana te bi rastî jiyana te jiyaneke zengîn e di warê ragihandinê de, di warê nivîsandinê de, di warê xebatê de. Te zarokiya xwe, te kar û xebat kirî ta roja îro tu berdewam e. Em ê kêfxweş bin ku îro em zanyariya li ser jiyana te em zanibin û em bînin ziman. Û bi rastî cihê kêfxweşiyê yî îro em îro ez bi te re û em bi te re didim û distînim. Tu bi xêr hatî dîse em ê herin pirsê xwe em dixwazin ku em zanibin mamoste. Dikarî hinekî li ser jiyana xwe ji me re biaxive, li ser zarokiya xwe û li ser xwendina xwe. Dikarî hinekî ji me biaxive fermo. Spas mamoste. Jiyana me wek dê li gundek jêr dibên Girê Fendî di orta Dirbêsî û Amûd û Hisiça de ye. Gundek di wê ortê de ye yanî. Li wî gundî wek dê çavê min li dinyê vebû, min dît li wir ez mezin bûm, li wir li dibistana wê a yanî refê yekê yanî refê wê pêş şeş salê ewil li wî gundî xwendiyê dû re çûm dibistanê ew heft heşt neh min cihekê xwendiyê dû re heta sefê deh 11 xwendiyê 11 destpêka salê dê wilo mixabin wilo yanî biryarek hat stendin ji ber tiştekî yanî hat gotî di pirtûk xwe de giranînê xwe de a jêr dibêjin min hat li mesafê min gotî yanî çi min çêbû min dev ji yanî sefê 11 dem jê berda dûr sala yanî a bakalorya xwe min li mal wilo awakî wek dibê li mal bixwend awakî azad yanî xwendina xwend xwend bir mamostayî dikir mamostaya zaroka dûrê a zimanê erebî di wê demê de ev bû xwendina min dûre min yanî camîa xwe li Şamê temam kir bi kar jî dikir û di ber karê xwe jî wek divê min dixwend. Hêviyên me hebûn ku wek dibê xwendinê piştî yanî zankoyê jî ez berdewam bikim lê mixabin wek dibê zarokê min çêbûn zarok jî wek dibê mezin bûn min nema yanî karîbû yanî wê wê xwenda xwe wan xewnê xwe pêk bîn. Belê belê mamoste te kengî bi dest nivîsandinê kir û te bi zimanê kurdî te nivîsandî ticarî dikarî hinek ji me biaxive li ser vî warî. Baş e. Bi rastî ez dixwazim bêjim ji bo yanî kengî min dest bi nivîsandinê kirî belkî xweşik nayê bîra min belkî el mal bûm bavê min helbest ê erebî ibn Farid hinek şuara yanî yanî ê Muhyiddin min Erebî peyvin wî yanî herdem ser zimanê wî bûn ew helbestê ibn Farid taybet gelekî hez wî dikir. Ê Melayê Cizîrî ê Xanî her sibeh yanî wek qesîde destê xwe datinî ber guhê xwe wek divê karê wê ji bê qîr dikir wan wan qesîde ê got me digot qesîde ji wan re wê demê gelkî wek dibê bandorek wan helbestan ê got min guhdarî dikir biçûkanî li min hebû ew bavê min tebarek Quran Yasîn cüzû amma yanî Ev her sibet xwendin. Ez karim bêjim wan ez ber kiribû berî ku ez yanî têkevim dibistanê. 4 salî belkî ez fêrî tîpa kirim tîpê erebî got çilo ji bo Qur'anê ez bixwînim. Yasîn belkî demek kurd hefz kir Tebarek Yasîn wana ji ber kiribûn yanî. Di wir de yanî hat naskirin ku zimanê min ê erebî yanî serketî yanî gelkî bilind e yanî li gora hevalê min ê tevî li gund bi erebî jî hinek hebûn diaxivîn. Birakî min şîr hebû bi erebî diaxivî me re zarok em zarok wê gund carna yanî bi erebî bi kurdî yanî bi hevdû em diaxivî zimanê min ê erebî jî wê demê yanî wexta em çavê xwe vekir bi erebî jî xweşik zanîbû. Di gund de tevlî ku gund yanî wek dê malek ereb hebûn, malek gelek hêja bûn û mal tev kurd bûn. Me hat naskirin û vay helbest hat nivîsîn. Helbestê min jî ne helbest bûn yanî min gotin li hevdû danîn yanî. Gotin ana bi erebî ji war gelek caran gotiye. Wek dibê ji war dibê seca. Min gotin li hevdû tanî navê gundiya mesela pîrekek ba zilamek ba wek dibûn pêkenok yanî nav yanî helbestên wilo wek karê bêjî ê pêken wek barê pêkenokê bûn. Min ser wa digotin kêfa we gelkî dihat ka a ser filan bêj ka a ser filan bêj yanî ban min dikirin. Carna go mamostakî dibistanê go mamostê wê demê gelkî yanî wek dibê yanî zor yani zordest bûn zilm li şagerda li xwendekara xwendekara dikirin bi rastî jî wilo carna yani wek divê hinek helbest bi ser wan nivîsan carkê yani wek divê ew helbesta bi ser mamostakî nivîsan û giya yani hat gotin bi rastî hin ji wan yani wek divê ew tejî nedikirin hin ka ji wan jî wek divê gelek kêfa wat hat yek ji wan mamosteyê ku kêfa wan ji helbestê min re hat ez wê demê sefê şeşa de bûm ana mamoste li vir li Elmanyayê Brahîm Alûjî birayê rehmetiyê Doktor Abdurrahman Alûjî birayê mamoste Mihemed Seîd Alûjî mamoste Brahîm belkî nema tê bîra wî ji ber ku problemek pêr çêbû yani gelek nayên bîra wî bes ez yek ji wan kesê ku wî jî yani tevlu yani du merhela bavê me wî jî yani alîkarî mir kir helbestê me taban wek ana tê gotin ji wan re yani wek xatêre bûn bi nivîsandin bes wî hez zimanê min dikir û radihişt şinka ji wan hineka ji min serrast dikirin carna radihişt wan pêş bavê min dikir ew bavê min bavê min gelkî serfê dit nehwê dit gelkî Yani temenekî gelekî biçûk mamoste bibore te temenekî gelekî biçûk dest nivîsandinê kirî bes li bîra te a pêşî te danî tim wilo di bîran yekî didimînî dimejî wî erê erê hene pêşîk mir nivîsîne. Belkî helbest kulo evînî hebû 7 8 sefê 7 8 yani tê bîra min yek baweriya min te evînî gelekî nenivîsandî vay a pêşî evînî te dest pê kiriye. Erê erê min nivîsand 7 8 de helbestek min wilo hebû xweş bû 8 9 bû helbesta min tê bîra me taban di sefê de hat tê bîra mamostakî me hebû ji mala Etasî bû ev jî gelek caran gotiye yani yek wek yani nû xwe fêrî wezna dikir yani weznê behr ê helbestê helbestek nivîsand min jêr xwend ca. Gelkî wilo li ser sekinî rasî ewî wilo rexne kir yanî ew malka ku min nivîsandibû. Yanî xorta hevalê me yek mir dixwendin ji pêşê kirinê wilo yek hinek jê min gotibû şîfaye tudîbul hedîda. Îca digot çi ev şîfa yanî şefetak yanî bûn firin alî taban wilo wek heneka kir tê bîra min ew gotina wî nizam bi 20 berî salkê duwasiya go çûye bir dilovaniya Xwedê rehma Xwedê lê be yanî ew yek ji wa kesê go bi helbestê me dîtin. Gelkî ez dûrî menberê nediketim yanî min nedixwest gelkî yanî dûrî menbera diketim tê bîra min carekê belkî ez cara yekemîn ez bêjim bavê me wek oldar bû mala bû ji malbatek bav û kalê me yanî şêx in mala in seyîd in. Şêx Ezedîn hat bajarê Hisiça wilo ew hestên wek dibê yanî dînî jî hebûn li ba me bes xwe dûrî wa digirt yanî ji me hat xwestin ku ez gotinkê bêjim. Tê bîra min ew gotin min li wê got cara yekemîn yanî yanî ew deng yanî tescîl bû wilo dengî got dengî wî ketiyê wek bê kasêtekê ketiyê secelekê bay salê hefteyê destpêka hefteyê de wilo yanî ez matmayî mam xwe dengê min carekê dengê min pêş min kirin piştî 20 sala jî carekê wilo dengê min ew dengê yanî got hatibû tescîlkirin jî pêş min kirin ew yanî ew jî bala min dima van yanî vana min yanî Tiştê ku bi nas kir ku zimanê me bilind e di destê di dersê zimanê erebî de gava ew derseke a tebîr jêr digotin di wir de ew yani ew yani nivîsandinê ku bi ji war dîwîsandin wilo bala mamosteyê min dikişandin carê ser disekinîn yek hebû mamosta ji min digot cara digot deftera dixwînim ew مواضيع مجوار digotin digot a yekemîn a te dixwînim dest pê dikim bê ka a te çawa ye yanî wilo van vana yani van hiştin hestê min got yani bi rastî gelek alîkarî mir kirin ku ez got ez haj yani nivîsandinê hebim û vê nivîsandinê berdewam bikim. Nivîsandin ji mir bi rastî jî yani ji wexta got min xwe dîtiye min xwe bîr biriye wek nanê wek avê wek wek hewayê wek bayê yanî ez bê nivîsandin nikarim bikim tevlî van salê dawî wilo qels bûm sekinî min nim ok berê bi van hestê berê ez karim deynim. Belê mamoste tu behsa warê olî dikî û tu nav olî de bû Quranê wa tu çilo karî bû wê demê tu binivîsin tu ji wî cewî tu ji wê warî derkev ji wê seqê û tu wê jê binivîsîne. Rast e yanî meselen mala hebûn dihatin cem bavê me tê wêra her pêncşem ew êr wa gundê dora me yanî dihatin cem bavê me alî wek bê sehbeta hevdû dikirin sehbet dikirin bîranînê xwe neqşebendiya û şêxê xwe tanîn bîra xwe û hin ji wan helbest digotin hin ji wan yanî her yek tiştek bi awakî digot. Carna dibû warê wek dibê yanî rêzimanê erebî dibû di warê helbestan de yanî carna yanî wek dibê hineka carna wek dibê şert yanî pirsên ji min dikirin filan tişt çi ye gotinin wek carna عبارات hebû mesela ji ber digot ka vê i'rab bikî mir wilo wisa bi ka ji mir ser filan tiştî binivîsîn yanî wê civata han jî yanî bandorek wê li me hebû lê me hej wa dikir bes min nedixwest rokê ji roja ez bibim wek yekî ji wan yanî bavê min tê bîram ez ew jî belkî cara yekemîn ez bêjim dixwest ez bibim melak yanî ser riya bav û kala me şêm wek dê pirtûk xanak me mal mezin hebû wek her melayî dixwest ku ewana li dû wî zarokî wî bixwînin بû hisret jê jî got zarokî wî nexwîn ew mektebe bi rastî ana belkî hin jê me Kurdistanê li mal naye hinek jê li Qamşlo li Hilêliyê li Mecîna cem hin haştiye lê yanî hisret bû jê û lê gelek jê hatin yani wek çilo pirtûkxana min ya mal hat bela wela bû ew wî jî wilo gelek Pirtûkxan canda destnivîsên hebûn kevin emrê wan sedê sala bû. Tê wî ra di do şandin Elmanya, di do sê şandin Elmanya ji Doktor Farûq re, Farûq Abbas wê şexê li vir xwendina xwe dikir piştî diplom belkî ya doktora bû. Di min jêr şandin vir. Yanî bi rastî min jî belawela kirin ew destnivîsê êgo di serfê de bûn, nehwê de bûn, hin tiştî dî bûn. Ana wilo ez wek dibê zevk li ya xwe dikim min çilo min jî hin jê wan pirtûkxanê bavê xwe yanî belav kirin. Bandora vana teva li me hebû. Lê rokê ji roja min nedixwest ez bibim yekî wek wan ji ber ku pirsên wilo wicûdî jî yanî destpêkê de yanî di rê min hebûn di ramanê min hebûn yanî min wek divê şek min dikir ev kewn ev kewn ev ev Dinya çilo hatiye avakirin? Yanî bersivê yanî rast e. Ez heta niha jî ez xwe dibînim yekî yanî îmana min heye bi Xwedê, no Xweda heye, Xweda yanî îmana min heye. Bi rastî ez jî ez di partiya Komünîstê Sûrî de bûm di wê demê jî bes dibû yani di hundirê min de û danûstandinê min de wek ew merhela elhadê ticarî bi min re yani zerbas nebûm nebûm yekî milhid û hevalê min jî dora min zanî û cara min rojî digirt taban rojî jî girtiye piştî 2002 min rojî girtiye di mala min de bûn civat çê dibûn meselen carna ez bi rojî meselen hevalê min xwarin da wan û yani Cezîrê tevî heta niha jî ana jî heta niha jî yekî yekî oldar bê yekî şêx bê ez ticarî nêzîkî wî nabim naxwazim ez yanî yanî wêna bavê min tê ber çavê min bavê min tê çavê min kalkê min tê ber çavê min bavê kalkê min tê ber çavê min yanî tiştên yanî wek divê malbatî jî tên ber çavê min tiştên jî min çavê xwe bikiriyim ew dî ew kes dîtin lê bêhtir lê bêhtir yanî Yanî nirînê min dervî olê bûn, dervî ramanê ê mal bûn. Tim yanî xewnê min ew bû min dixwest yanî alîkî dî bikim. Gelek yanî kes hebûn, mala hebûn hevalên bavê min yanî wek gilî wî dikirin cem şêx. Digot kurê Ebdulwehab dibistanê dixwînê. Dive ew jî biba feqak. Bi qebûlekî tevlî got çûk yani yekî 12 salî 11 salî 12 salî berî bidin feqetiyê û bêz naxwînim. Dît yani û wek divê henek jî divê gotinê nabin yani min nedikir. Birakî min carkê ez ne nehazirim birakî min şandin feqetiyê salekê Ew sal qedan bi zorê ew anî û wek divê ez dijî malbatê, dijî nirîna bavê xwe ez sekinîm. Yani min tişkî bavê xwe red gona ille divê de min digona min dixwest te min dixwest ku inu yani yani ramanê wan azad kêfa xwe yani ana zarokê min mal nirînin wanî taybet henin. Yani ez ez xwe ez naxwazim bandorek min li nirînê wan hebin. Belê mamoste bes bandora bavê te li ser te gelekî hebû ez dibêjim. Bandora gelê çawa em dibînin ku gelek nivîsandinê xwe te di navê bavê xwe tîne ziman û di helbestê xwe de û mijara dîwanek te jî bi navê Estaîd û Ebî heye. Gelo bandora bavê te ser te çi bû û tanî te gelekî wî tim tim di bala te de ye û tim di helbestê te de ye? Yani êgo yani nav navdana yan nivîsandina navê bavê mero di helbestê de berî min jî hatiye gotin û helbestvan êgo navê xwe binivîsîn şer û edebiyatê kurdî cihê lê navê bavê xwe di hundirê helbesta de min nivîsandiye min helbest diyarî wî kirine min berhevok yani diyarî wî kir û wisa diya xwe jî yani diya min jî bendorek wê mezin yani li ser me heye. Lê ev berhevoka min a Esteîd û Ebî a ku min li vir li Elmanya yani min nivîsand sala yekemîn yani ew cara di dua ku ez hatim Elmanya ez 40 rojî belkî mam di wî 40 rojî belkî ew berhevok hat tewakirin yani me nivîsand. Danî Esteîd û Ebî û di nav deha vokat jî wek divê min daniye dîwan êsên yanî min êsnê min nivîsandî ana hatî şapkirin yanî wateya wê mamoste wateya wê çi bû wateya wê wate a baş e wateya wê mamoste Îsra yanî ez bêjim min û ez yanî ne ramanê bavê xwe vedigerînim lê ew seykolojîya wî wê hilmek cem bavê xwe hebû yanî wilo Dilî fire bû, hez ji xelkê dikir. Yani tiştên hebûn kêfa hej nedikir, tiştên hebûn gelek yani hej dikir. Ez li xwe dinerim bi wek kopîkî ji bavê xwe. Hin zarokê min hin carna ez bê yek filan jî zarokê min ew ji wek kopîkî. Tu bikê nekê yani malbat tev jî wek divê wek divê bandor li wa divê yani lê hin hin bêtir nêzîkî bavê xwe. Tevlî goramanê bavê min nerînî wî olîtî yanî ez dûr ketim lê tiştin din ez bînim meztirin jî ez bînim me yanî min nexwestiye bes lê ew bi mir peyda dibin. Belê mamoste tu nivîsandinê xwe de gelo dema ku mero tişkî nivîsîne wek dibêjî seqa dora mero bandora wê na heye bandora kesin dora me li mero heye yan ji mero dan sindê pelvistvanekî dike yan bandora kesin. Ji malbata me nivîskar hin. Gelo bandora kê li ser te hebû di nivîsandinê te de mamoste? Bi rastî ê min wek dibêjî yanî me pirtûkê ewil ê ku min xwendin wek min got min got ê yanî ê dînî xwendin cuz û emma min xwend ew helbetên Ibn el Farid gelekî min hej jê kirinê Xanî Cizîrî min gelekî hej yanî min hej wa kir dema biçûkanî de gelekî Helbestên Cegerxwîn bavê me hin ji wan hefiz kiribûn, yanî ezber kiribûn, metkek me hebû diya Hefîz Abdurehman. Wê jî gelek ji helbestên ê kevin yanî ji ber kiribû heta tê bîra min jî helbestên hebûn digot tê bîra min digot evana yanî digot berî dest Cegerxwîn wê digot digot berî Cegerxwîn dest pê kê yanî wek divê ew ev harmonî a a muzîka wê yanî wê ne bi wî awî digot yanî digot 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 yanî Cegerxwîn nêzîkî yani vê strana ama ama a folklorî yani yani bûye wilo digot yani gelkî wê hej helbestên jigerxwîn dikirin yani li ber min dihatin gotin lê lê xwendina me yani wilo gelek qonaxar yani derbas bû yani wek min got min tiştin ê dînî demekê dixwendin berî sefê yani bim ê hefta yanî lê piştî wê jî min dest bi romana kir min dest bi helbestên ê erebî ê got wek xwendina alî yani diwarê xwendina xwe de yanî min xwend û min zêde kir yani wek ew muelleqa di demekê min hefz kir tê bira me yani Di zankoyê de belkî 4-5 hezar malkê ê helbestê me her sal me ezber dikirin yanî. Lê pirê wan ji me dihat yani yani dihatin ji bîr kirin. Me mesreh yani mesreh ew gelekî xwend. Yani di sefê deha ê deha ê neha ê heşta ê hefta gelekî hej mesrehê dikir mesreh. A wê demê çapkirî bûn, ê ê wergerandî bûn, tev de min gelekî dixwendin. Min helbest dixwendin, min roman dixwendin. Demek hat piştî ku camîe xelas kir, zanko xelas kir, ya wê demê min dest bi xwendina lêkolînên ê ê wilo rexnê, ê neqd min kir, ê wilo giran, ê ê ê di warê ramana yanî raman de yanî fikir de min xwendin. Yanî yanî her wek dibê qunaxek di jiyana min de hatibû girêdan bi hin xwendin. Lê kes bi rastî jî yanî ana bêjim yanî ka kî em em nifşik bûn em hevdûr me dest pê kir gelek xort ê ê li Qamişlo ê got me dest nivîsandinê kir ê got Cizîrê em bi hev re bûn em nifşik bûn naxwazim navê hinka bêjim hinka ji bîr bikim em bi hevdûr me dest pê kir berî me wê demê Selîm Berekat hebû wilo navdar bû navî wî dihat gotin me gelkî Me hej navî wî kir Nezîh Ebû Efeş me gelek hej nav helbestên wî kirin Riyad Riyad Salih El Hisên gelekî wê demê berî me çend salkî wek divê wî nivîsand me gelekî hej nivîsandî kir Adil Mehmûd berî sê roj ya çar roj wefat kir yani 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 kova rojnama hebû Mulheq Sewre Seqafî wê demê Şewqî Bexdadî em şagirdê wek divê xwendekarê sefê deha bûm belkî yani wê demê min nameyên xwe ji war çandin gava gol min vegerandana yani min dît tişkî mezin yani gowal min vegerandinin yani nama mecella kovara hebû a Medhet Ekkaş Seqafe kovar jî hebû û rojname jî hebû. Me tiştê xwe dibî pêşî di min li wir belav kirin. Helbestê ku min nivîsand helbestê klasîk bûn. Di klasîk tefîlê min kovara a Seqafê Amed Hekaş de yani yani bi rastî wî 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 kesî yani ew İsmaîl Amûd mamosta bû wek bi rolek wî jî hebû alîkariyê de. Mesela wilo meselê xwe mezin dikir bi nivîskarên Kurd ê ku berî me navê wan derketin. Nivîskar nehatibûn Qamişlo, derbas bûbûn wek divê Seîd Horaniyê an Abdurehman Munîf ê ku hatibûn. Digo hatin Qamişlo li filan malê bûn, mala Selîm Berekat filanê me me dest bi nivîsandinê wan dikir me me dixwendin. Yani yani çilo çilo hebû bêtir wilo wek em karin yani bi erebî ez bêjim ew nizak a temerridê yani cem me hebû min nedixwest ev nivîsandinê ê ê wilo normal em bixwînin me digot me tiştin ne wilo nirînê me wilo bûn ew nifşê wê şerî em ê nivîsandinin nuh binivîsîn ê ku di wî warê nivîsandinê yani nuh di nivîsan bêtir wan bala me dikişand me me hej wa dikir me wan dixwend em dûrî yani dema ku me dest nivîsandina a bi rastî kir ew nivîsandinê klasîkî ew nivîsandinê. Ê kevnare em nema wilo me wek wan nivîsand û em dûr ketin. Ana carna ez dibêjim xwezî min berdewam kiriba ew jî hebana yanî. Ana duh pêr me wilo ez wek dibê emal emal şerî ê me çend dîwanê min ê got hevdûr çap kirin dar Erwîqa. Çapxana Erwîqa wek dibê li li Qahirayê wilo min dixwendin min got xwezî yanî helbestên min ê klasîkî jî ê got di kovara yanî seqafê de ev weşangehê min ji war rê kiribana û nav destê min de bana û wan jî di nav wan çap bûbana divê çapa hende. Belê. Belê mamoste piçikî te paş ketiba nizanim ji bo xweşik suretê te xweşiktir hatibaya. Belê belê. Belê ji ber dixwestin kî. Belê mamoste te di warê partiya şuî te kar kir. Belê gelo hîn jî ew ew baweriya te ew îmana te wî mebdeî tê? Bi rastî yanî dema ku wilo me hij wan wan ramana kir û wilo xelk tev berê wan bi alî wek divê marksiyetê de bû yanî ew ew û nirînên nuh ême ez wek divê psîkolojiya me ez dijî yekî zilmê bike yanî yek zilmê li yekî bike ez ana car gelek car ez bînim yek Gotinkê ji kîr dibêjê yani wilo ez naxwazim gotina tehl yek ji kîr bêjê ez dijî yani ez dijî wê mim yani tevlî belkî carna ez yani mecbûr bim bi eynî gotinê ez lê vegerînim jî wek mero însanê yani hij zilmê nedikir min hij wek divê yani yek keda êdî bixwê min nedikir eger Sultak desthilatî keba yani bi rastî jî wilo dixwest ez dûrî wê kevim yani ji war bêjim na yani li gora her demî û bi rastî jî ana tu vegerê nivîsandinê min ê yekemîn ez biçûk bûm yani berî ji bibim 20 salî 17 18 salî tu vegerê wek dê rojnameyê ê ku wê demê belav dibûn yani tim rexin dikir rexna ne rexna xelkin wilo feqîr û na rexna rejîmê zilma gol li herêma me dibû zilma gol kesa dibû yani bi serê xwe serê xwe dêşand gelek gelek cara bi serê xwe xist serê û gelek te'del me hat gelek zilm li me hat ji ber van helwestê ku yani min kirin ev bi nerîna min bi rastî di tişt yani di tişt henin ew an belkî sisê bin yek ji wan wek di psîkolojiya min ez hiç zilmê nakim Çanda me mal a ku bi çavê xwe li ser vekir a ku me hiç zilmê nedikir a dî jî bi rastî jî wek dibê wek dibê qencî fedl a Partiya Komûnîstê Sûriyê ew hevalên hebûn ana hinek hin dixwazin wênê wan reş bikin û ê got ti carî ne wan ne bavê wan ti karê wilo yanî nekirin karkî wilo berçav tên yanî wilo eksekê li dîroka şoya dixin dibe şoî tiştek nekirin rast e salê heftê vir de wexta ku ketinên anî a cebha a bi cebha wetenî yanî dibêjin û a got min li hundirê welat min rexne wan rexne kir û min ji war digona û di hundirê civata cî em çend hebûn hebûn yanî em grûbin hebûn min di kongrê ê kiştî de li Şam Partiyê ê got ez hezir dibûm û heta bi partiyê de bûn jî ez pirê wan kongra hezir dibûm. Me gotinek me hebû me digot wan me digot na yanî ji wê tebeiyetê re yanî. Lê yanî ana ana ku em vegerin û wek divê welatek bê avakirin ez ê tim bi wekheviyê re bim, ez ê tim bi edaletê re bim yanî. Ez ê yanî ew raman wê mir bimînin yanî. Ne wek dibê gumlekek bû qemîsek bû min li xwe kiribû û ez ê wî gumlekî bavêjim na nerînin ez ez bin bandora wan dimeşim. Belê. Û ji bo û ji ber ku ez hîç yanî dijî zilmê min hêj miletê xwe dikir. Ji ber ku gelê wek dê bin zilmê de jî ez gelê xwe disekinîm. Ji wexta ku çavê xwe vekiriye û xwe bûm xwedî helwest wê ku vegere wek dibêjê karê binirê yanî wek dibê li erşîfê ku min nivîsandiye xîla ji van her 40 salê wek dibê temenê nivîsandina min. Belê, belê mamoste. Mamoste di em bigirin warê wêjeyê, warê edebî. Gelo çi astengî hat pêşiya te di dema te wêje dinivîsand? Dikare yanî ji me re bidî xuyanîkirin bê çi astengî û çi giranî dihatin pêşiya te? Ez yanî ez sifrê 11 bûm. Bajarê Qamişlo min dixwend. Têwira me wilo tiştek nivîsand belav bû di rojnama Ipkê de. Wê çaxê muhafizê Hesçayê jê digot Hisên Hesûn. Şand pêmez yani kiriya xwe kiriya xwe kiriya Hesîça niza çilo هلي من الجندابون يعني شلو متأمين كان حتى شو حسيا شو ملو يعني ولو قفن مخارن يعني جبر قلت حتى لو شباكا في فكري بقول جارك دين تبين نفر سر فلان تشتي بني بسينا تجوي شباكي بابيش. طبعا امجي ولو الجورا كان داوي دمي يعني مجي خب تشكي قلت يعني وام ولاتكينن ولو تيغوتن ولو تيغوتن واز يعني نفسي اگر گناها كبه نهر نوي روجنمي او سوجي واي نسوجي مني واز نفسي طبعا اوي خواست ما جارك دي اوي شان دوفمي راس بس يعني وقت بجارة كمين او بو. gelek cara gef min dihat xwendin tê bîra min daîra hebû a jêr digo hubûb yani eqam şo carekê wek wê rêmortacek hat nivîsandin û lo gefin mezin li me hatin yani li me hatin xwendin carna yani yani ev kesê mutederrir yani bi rastî jî taban ew jî berpirsyar bûn mesûl bûn di dewletê de yani bi rastî gelkî hewl didan go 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 tedêl me bikin ji ber wilo jî her sal yani tê bîra me yani ez tesbît nebûm wek yani me camaya xwe xelas kir û ez ser tesbîta xwe ewil wek mamostê ê ê ê zaroka ê îbtîdaî ez ser mam yani her hey wexta ku li welat û maaşê me 2000 kêmî ê hevalê min bûn yani. Yani berhevoka min di dua belkî derket heştê û heştadê ji dibistanê ê sanewî ez birim ê îbtîdaî û dûr berra min dan ez birim bin teserruf terbiyê de ez xistim mektebek jêr digot mekteb mehûmiyê bîroa mehûmiyê bû û wî ew dûr ez birim wezaretê zîraa taban gelek şagirdê min ê wek zanin wexta ez birim zîraa îcar zîraa ez birim wek bê sanewîkê wek tehmîş yani wek yani bikin û heta sala belkî 2000 ji nû 2002 ji nû em vegerandin vegeran û dûr piştî 2002 12 adarê hat Gotinek hebû ji bo wilo em dûrî Qamişlo xistin ez birim Tirbespiyê û ji Tirbespiyê gelek problem jî mir çêbûn ji ber wilo wek bê min dev ji kar berda û berê xwe da Qetar Rezinkî lê mam û dûr ez çûm Îmarat. Belê ev jî qonaxin got pêşiya te derbas bûn em ê bên wan jî mamoste em te qala behsa a 12 adarê te kir. Bi rastî dema ku 12 adarê tê bîra me navê te tê bîra me ji ber gelekî me navê te dibihîst di wan dema de di warê ragihandinê de bi taybet me dibihîst gelekî. Gelo tu karî ji me re biaxive rola te di 12 adarê de? Bîne ziman. Bi rastî yanî wilo wexta ku ew problema ku li stada a Qamişlo a Nadî Cîhad ku çêbû wê demê ez li mal bûm wilo karê sporê û ti carî wilo ez nêzîk nedibûm. Tev ku zarokên min jî di stadê de bûn wê demê. Xortek ez herdim dibêjim Dexîl Şemo radya dengê Amerîka bi min re axivî got te bihîstî li stada wê Qamişlo çi çêbûye min got na. Got ka piştî rubik saet dî ez ê bi te re biaxivim. Ez derketim kolanê min rî û xelk vedigerin ji stadê û Cîran ma cîran min ji min gotin tiştê yekemîn û dibêjî belkî berî gelek yanî ragihandinan ew ilm giya bi wan rabû me tiştê gomkarî bûm helwestek da piştî wê çaxê televîzyon hebû a roj belkî ez bêjim di wê jî hinek wek hinek helwest yanî me dan û me gotin belkî a yekemîn yani yek hebû bi zimanê Kurdî yek hebû bi zimanê Erebî ez bêjim yek ji wan a yekemîn a min bû dîs wê li me vegeriyana ez çûm stadê zarokê xwe îca bînim wê çaxê hevalên me din yani bi war ştaxilîn hinek siyasetmedar bûn hinek yani wek dibê. Di warê ragihandinê kar dikirin. Û dest pê kir yanî wilo ne me xwe jêr amade kiribû ku em wek dibê em di ragihandinê a 12 adarê a serhildanê em kar bikin lê wek dibê lê wek dibê em mecbûr bûn em mecbûr bûn yani wek şer hat ber deriyê me ve şeva ewil şeva yekê û şeva didwa û yani ragihandina a erebî yani hinek derketin gelek yani gotarên wilo ne wek hev derewil kurda kirin rabû xwest bi siwal wa vegerînim roj bi roj gotar bi gotar yani tê bîra hema piştî sadê sê saeta hundirê me mişt bû tê bîra mamoste Ibrahîm Mehmûd ji nav wan Doktor Seyf Ana hevalê me ana Ewropa Sêf Dawûd rehmetî Mihemedê Sêd Husên û bi deha Siyamend Mîrzo Ehmed Heyder evan ê ku tên bîra min û kompîterat kompîtera ê me hebûn ê yani yek hebû cem me ê zarokê me dî me anîn kompîterê hevala anîn wek me bû roja ewil bû wek wek werşakê yanî wek werşakê bi rastî em me dindir di me kar kir û ew nûçeyê ku çê dibûn me digihand ragihandinê û hêdî hêdî yanî me dît ku wê çaxê civaka partiyên Kurdî ê ku çê dibûn hêdî hêdî hatin cem me ji ber ku ka çi lazim e got ji me re lazim e spas civatek ji me re kirin ew rehmetiyê Mişel ketin yanî qirka taban piştî 10 roja yanî lê wisa me kar kir û ew kurte vîdeo ew vîdeo ji me re hatin hêdî hêdî xortin hebûn bi rastî jî leheng bûn yanî wan ew vîdeo kişandibûn û giyandin cema mal û hêdî hêdî me tewzî kir û belê. Belê mamoste belê belê hevgihandina sêşemê li cem we hebû ez bijim wê demê belkî te di partiya şoî di kar dikir em nizanim hevgihandina sêşemê bi navê na hat gotin dikare hinekî li ser wê hevgihandinê û rola we tê çi bû tu biaxive. Belê. Ew xwe me got got gelek wê demê gelek wê ji van belê belê fermo. Ez xwazim te biçkî bisekinînim ez gelekî spasiya temaşevana bikim. Got îro mer berdewam in û min spasiya nivîsandinê wa jî dikirim spasiya wan dikim. Bi rastî berî ana ji wek me got pêşketina me û serkeftina me bi berdewamiya wayî bi mer dimîne. Em gelekî spasiya gişa dikin û em lêbûrinê dixwazin Gum nikarin ser nava gelekî bisekinin ji ber mamoste Brahîm zengîn e bi karê xwe, bi xebata xwe, bi jiyana xwe. Dema me wê kurt bi em lêborînê dixwazin dem mer hebe em ê em ê komentara jî vegerin. Belê mamoste fermo. Berî ez ser yanî hevdîtina sêşembê ew an multeqa thalatha ez biaxivim. Ez dixwazim yanî gelek cara hevalên min ji min digotin Brahîm Mehmûd taybet Xelîl Mistefa yanî hevalên me hebûn digot te pirtûkê xwe çap nekirin. Min digot wan min digot ev kesê ku ez guh didim wan ew mewhîbê wan wê sibe pîş bibin nivîskar û ev wek divê ez bi wan zengîn dibim. Bi rastî jî min hevalên xwe yanî mesela ez karim wana bêjim gelek xort yek ji wan kek Ehmed Heyder yanî bi zorê min helbestî wî dan hev û hişt ku çap bike yanî û wisa yanî hin hebûn bi am nekirin mesela Hefîz yanî yanî gelkî alîkarî bar dikirin dixwest ku gê helbestên van xortê hevalê me ku yanî çap yanî çap bibin min destê xwe helbestê wan dibirin di rojnamê ê ku ê yani ê partiya me ku derdixistin dirasat işrakî an hinî şamê min destê xwe helbestê wan dixistin bîrîkê xwe min dibir şamê min ji war belav dikirin min got yani got çap bibin ê got yani yani gelkî min hişt yani min gelkî guh da xeyrê xwe yani her sêşembe hevdû dî cara me pirtûkek dixwend me şo hevdûr şirove dikir car pir car pirê cara helbest dihatin xwendin bi zimanê kurdî bi zimanê erebî car carna bi aşûrî aşûrî jî gelek alîkar bû min re bayet salê 82 de yani me dest pê kir ew di mal de me dest pê kir yani di mal de me dest pê kir du sal sê sal çar sal dûvre car carna wexta ku me derî cemawerkî wilo mezin wê bê me dibir yani prasî taban hevalê me hen a mir kar kirin jî henin wek divê karkî wek divê yani kesayetî wê ne êgo wek tu karê dezgehkê bû na lê vê talî wexta got tirs ser me çêdibû me dixwest got wê qebwa bîrwa komünîsta şuî al cezîre qamiş melmelûr ne çalakiyê xwe li dar dixistin lê pirê wan wek divê li mala me bûn carna li malê heval nabûn heval ne nana li Ewropa nin Hine hin welatin li malê wan jî me çêdikir car car na yani tane tê bîram kîjan kîjan şev me li kîjan malê me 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 li dar xistiye. Û kî yanî gelek heval hene nivîskarên gelek mezin, helbestvanên mezin in, romannivîsên. Cara yekemîn ji van yanî ev hevdîtinê me dest pê kirin. Yanî tê bîra min berî demekê yanî carekê me yekî wilo spasîk dikir ez spas pirtûka wî nav nakim pirtûka wî yekemîn nav destê me derbas bû û wek dibê yanî el ser hinek helbestî wî sekinî wek dê me rê pêşê kirî gelekî wilo elcîkî bûm civatkê wilo spasiya hin kat kir piştî 6-7 sala yanî wa nas kiriye tu got vana guh danin wilo nav xwe wî dibijir got ma tê bîra te filan helbesta te yanî go lêborînê ji te dixwazim yanî hin henin yanî bi rastî û hin jî yanî ana hinekan car carkê jî me guh daye wan wek şaîran helbestek heye belkî ez ne helwestên wê re min jî jêr bêncakîn selam yek carê ew an du cara me helbestên wê bi riya rehmetiyê helbestvanekî Fadil Hesûn jêr belav kiriye divê jê pirs dikin rojnama destûr rojnama Libnanî dê jêr dibêjin divê gelo te çilo dest pê kir divê wela Brahîm Yusuf alî min kir. Yani hin ji me yani wilo dixwazin yani wilo xwe dûr bixin yani tabii mesela ku hê bes hin jî hevalên henin bi rastî jî têkiliyê me pevdûr manin heta niha û belkî em hez hevdû dikin. Tê bîra me ew wek divê rêveberîk me ji vê me jêr digo meclis îdara me ava kiribû henin ana nivîskarên pir mezin in Kurdistanîn nav me de bûn çalakvanên mezin nav me de bûn qîz nav me de wek cendera wê çaxê me metbaa dikir yanî mer hebûn û me çalakiyê xwe çêdikirin û bi rastî bi awakî me çêdikirin me digot yanî me xelkî cihkî didan hevdû wa dibirin cihkî din wa tanî cihkî ji ber ku zor bû di wê dema hate tirs hebû hevalên hebûn yanî bi rastî jî wek leşkera bûn yani zaro bûn wê demê yani ev xortî ana îl dora me got hevalê min wê çavê xwe me dûr vekir bajarê Qamiş alîkarî gelek mezin mir kir ez tirsim navê hinka nebêj bes gelek caran navê wa gotiye yani ez gelek wek dêslavê min ji war hen wê ku got sekinîn bin baranê bin germê de wexta ku xelk dan ew hevde ew hevde zordarî de çav li ser wan hebûn demê zehmetiyê de belê bi rastiyê vaya xebatekî gelekî mezin e wê demê de. Demek dirêj kişand yani wê hevdîtinê destpêkê di her sêşem bû dûr bû her heyvê carek bû her dehîva carek dûr bû yani xasa piştî 12 adarê piştî serhildanê wilo ew rewşa gûnû li welat çêbû hêdî hêdî ew hevdîtin yani sekînê ez jî wilo nima yani min ma karî bû wilo wî awayî yani ez rabim lê bi rastî jî hinek henin hevalên henin dest hiş xwendinê kirin, hej nivîsandinê kirin, nivîsandê wan hatin dîtin wek dê bi saya wê hevdîtina a sêşembê bû. Berê bi ser nivîsandinê. Mamoste karê wergirandinê te kiriye, karê wergirandinê te warê wergirandinê te dikare biaxive li ser karê xwe. Belê di kovara Mewasim de hin çîrok hebûn yanî ez karim bêjim çîroka Ferhadê Çelebî meselen. A medama wî rojîn wê çaxê meselen çîrok Qado Şîrîn yani ê tên bîra min helbest gelek helbestê xorta yani helbestên ê Hefîz di diyar de meselen wergerandin di mewasim de ez bêjim yani gelek di warê wergerê de gelekî yani şixulên wê dema han wergerandinek jî heye ez karim bêjim yani çilo yani mesela pirtûk ser Êzîdiyê a Dexîl Şemo wî bi zimanê wî dixwend ji bo lezê wî bi zimanê Kurdî dixwend û bi diberrê min diqulpan zimanê yani zimanê Erebî yani wilo an wek dibê kopîk ji mir tanî me wek dibê Erebî jê dibêjin îadet siyax wek Salah Gelek kar wilo wisa kirin, bi rastî hinekan navê xwe dananîn di warê tedqîqa ziman jî. Yani a ser ziman sekinin gelek pirtûk henin tên cem serrast dikim ji war ez min navê xwe digot berî ku yani ew zema karibim hesiyam ya demekê salek do sê hew karim wî karî bikim lê gelek pirtûk henin ê gomilo kirin û hin hin jî di destpêkê pirtûkê xwe jî wek dê spasî kirin û vaya mer sekinî hin hin jî taban wek dibê ticarî negotin jî lê ew hevdîtin wek dibê yani di wê jî hinek. Helbest êgel hatin wergerandin me digotin. Lê kêm cara me îdara yanî me îdare dikir yanî. Û min digot ji ber wilo ew tiştê han û kêm cara jî min navê xwe digot wek yekî werger kiriye yanî. Belê. Belê saet xweş. Belê mamoste wek me te nas kir, me ke helbestvan te nas kir. Te helbestvan Brahîm Yusuf me te nas kir. Bi dûre rojnamevan û bi dûrê we çîrok danî û bi dûrê hûn çon romanî. Dikarî ji me re bêje bê te çawa karîbû te te van qonaxa te wilo te bidê ser hev û îro te van teva dikaribe kar bike. Dikarin kê ji me re biaxive? Û te binivîsîn, te nivîsandî belê. Belê, ez ê vê ji te bêjim. Me helbest Kurdî jî nivîsandiye wa mamoste Ewdbaqî ser kontrolê xwe silavê me jê re yanî wî belav kiriye di di zanîn de helbestek mabû ew jî wezin me pêk danî yanî erê û mixabin nizanim çi ewlo yanî tê bîra ew helbesta me di sala 92 siya de yanî yanî bela bûye Kurdî yanî min nivîsandiye rehmetiyê Kanîwar yanî yanî Kurdî jî nivîsandiye hey hey Kanîwar ew helbestahan a min e yanî henin enî dî ji wilo bêwin dabûnin yanî min nivîsandiye yanî a hey hey Kanîwar yanî wek divê helbest yanî helbestek yani qewmî bû netewî bi sefê 11 bûm wê demê min nivîsandiye yani ew helbestan me helbest bi erebî bêtir yani wek min dest pê kir û pêr pêrî jî tê bira me min çîrok nivîsand lê yani çîrok min jî hebûn hinek hebûn belav bûnin bi helbestê min ê pêşî re lê ana ez wa binerim no belkî ew ew Wek tê gotin şurû şertê çîrokê ew wek tê gotin muqawimatê çîrokê belkî belkî dua gelkî ê destpêkê ê berî bîsta yanî 17 salî bûm kitaba min belav kirin belkî tê tune bin yanî lê min nivîsandiye. Me çîrok nivîsandin wek berhevok me heye şeceret el kîna bi xeyr. Yek ji wan ew gundin hebûn serimsax ma serimsax Wexta ku ew cotkarên me yê Kurd wexta ku rahiştin kevira ji ez û Ebdimecîd Ebdimecîd Ferhan endamê berleman bû ez jî di yanî ez jî di komünîsta yani partiya komünîst de bûm. Em hevdûr çûn wî gundî ê wî gundê han û min dît ew yanî Karkerên Kurd çilo zilma hatî kirin, çilo rejîmê ew danin yani ew girtinên, çilo ê ku dervî wek dibê herêma Cizîrê wan anîn ê ji Reqayê û ji Helebê wan anîbûn yani ew yani erdê wan ji wan stendin û erdê ku desta û reştin wan kevra û erd ji xwe re serrast kir ji wan stendin tê bîra min belkî yek ji wan çîrokê min ê belav kir di dirasat şirakê di navê Ibrahîm Cezrawî min nivîsand. Dûr vir min xist min belav kir di di berhevoka xwe a çîroka de navê wê Şeceret Kîna bi xêr 2000 û ez bêjim çara weşangeha Kurdistanê li Dihokê Mueyed Teyib hevalê me yanî Spîrêz a Spîrêz yanî belav kirin bû mêvan li Qamişlo û dîtin ew çîrok ku ez ê belav bikim. Bi rastî belkî ew ê pirtûka min a yekemîn a ku li wir yanî hat belavkirin, wî belav kir. Fe min çîrok jî nivîsandin, romanek jî min nivîsand dest nivîs bû zû yanî min nivîsand lê wilo wê demê diwa dibin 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 bandora îdeolojiyê de bûm û îdeolojiya xwe wilo belkî ana ew çîrok ez wek wê bela vê belkî ez gelkî jê nerazî bim yanî lê yanî heye dest nivîsa wê jî hebû li cem û helbestî nivîsan bes bêtir yanî tiştê ku ez yanî ku tiştê ku kar li ser kiriye di warê rojnameyê de yanî rojnamegeriyê de ez gelkî tê kar kir yanî di heftiyê de ger pênc şeş ro jê min ji yanî an ji ragihandina a a partiyê re diçû ber ku gelek wek dibê dosye ji me re dihatin em ser rûniştin me kar dikirin û hin ji wan jî di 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 ragihandina a a a a a a a welat a a Sûrî de yanî a a beledê me Sûrî wê demê yanî ew jî min di wir de gelekî di wê demê wê ew jî gelekî bi tê weşand yanî pir hej hej nivîsandina war yanî hin geleka ji mir digot digot. Yanî sahafe, rojnamegariyê zora te biriye. Tema nivîsandinê xwe dike. Û ev rastî jî. Lê tiştek heye, yanî wek divê ana gelekî kêfa min tê. Yanî pir yanî kêfa min tê. Ji ber ku me karek kiriye, yekî yanî yek ana go go hezar helbestê me hebin, yani hezar berhevokê me hebin ne wek go me carkê alî yekî yekî kirî go zilmek lekî bûye malî kirî diwan karê xwe ê ragihandinê di bi rastî wilo ez ser kulê xelkê disekinîm ez dijî ê zalim disekinîm ê ê ê ê bindest ez war disekinîm ji ber wilo kêfa min gelkî ji wan nivîsandina tê tevlî go Karê min wêjeyê bi xwe jî ew jî rihê wî dikarê bêjê ew jî hezkirina ew alîkariya ê mezlûm dijî ê zalim. Belê. Belê mamoste wek em zanin hûn fêkiyê ê ê destpêkê bûn ê pêşî bûn. Wek dibêje û newat li ula bûn dibêjin ji damezrandina Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd. Dikarî ji me re hinkî ser biaxive kengî çêbû, damezrandina wê kengî bû û çi astengî wê demê hatin pêşiya we? Dikarî biaxive ji me re. Bi rastî hez yanî yanî ew wek dibê xwestina ku em yekîtî nivîskara ava kin di salê notî de me dest pê kir. Tê bîra me hevdîtinek me û Celal Talebanî çêbû, mamoste Ebdulbaqî Husênî ana ew jî guhdar dike, ew jî Serê me jêr kontrolê de belê gelek silav jêr û spas ji bo me. Ez ê vê dîs bêjim. Celal Talebanî hat Qamişlo çend nivîskar xwestin ku wa bibînê bi riya rehmetiyê Selah Berwarî dîtin bi rastî me haja vû tune bûye kî bê me di xort hevalê xwe bi xwe birin Ehmed Heyder û Welîd Hiznî me bi xwe birin ji alîkî de Ebdulbaqî Huseynî û Ferhad hatibûn ji alîkî de mamoste Berzo hatibû yani gelek Muhammed Mel Ehmed hatibû rastî wek dibê ê wefat bûn rehma Xwedê li wa bê ê sax jî Xwedê Teala temenekî dirêj bidê wan em bi hev re bûn em gelek bûn ana ez nikarim navê teva bêjim ez çûm di not yani not sê belkî ez bêjim Celal Talebanî wê demê ji Riyad ji Siûdiyê hatibû dîtin cihê hevdîtina me li li Medînetî Şebab a li Qamiş em çûn wir me nerî got xelk gelek li wir henin hatin pêşiya me wek dibê navê me cem waye yani ê ê اتحاد Wetanî li ber derî sekinî bûn dib dost wan û em derbas kirin em nêzîk em em yani em birin em birin me derbas kin me nerî gova Mam Celal wî ya bişî hinek pêr nûşîn gof kînin Got walla Mansûra, Muhammed Mansûra jî rûniştiye û Celal û ne din ez navê wan naxwazim ez bêjim got walla ême ser tawla Mansûra rûnanî. Em çûn ez û Welîd û Ehmed em cîkî din rûniştin heya dawiya şevê heta ku mêvanê Celal çûn û ez û û mamoste Ebdulbaqî jî û em çûn jor got ez ê yanî Celal şand ji dû min ku vera ranebê ez ê piştî nas kirin diguhî wî digotin em evê han Mensûra rûnanê yanî fe em çûn li xurfa wî em cê li Medîn Şebab em pê rûniştin ez û mamoste belkî nîv saetê ez bêjim em pêr man sêrib saet danîbû wexta ku di ragihandina wan de di rojnama wa de di nivîsandin di radya wa jî gotibûn ino ino Mam Celal hin nivîskar dîtin navê me hatibû gotin û Mamoste Ebdulbaqî jî weşand di jimara belkî 80 a zanî de weşandibû gotibû hin dîtinin û Îbrahîm Yûsif erd kiriye ser wî avakirina yekîtî nivîskara. Hevalên me nivîskar wê şexê xwestin û li wek divê erqelan pêşiya me çêkin em proja din derxistin em proja din ji baş heya dawî û neçû serî. Ev xewn bi mir ma lê di 2004 de piştî serhildanê de me dît we nivîskar tên girtin. Meselen Ebselam Darî yan yek ji bo doh pêr yek mir axivî û ez bûm ê gote ser min nivîsan. Yani bi hezara ê hatin girtin ê wek bi an bi navê maf an bi navê yekîtiya nivîskara wê şexê rabîta bû me bi navê wan nivîsan ji bo em navê nivîskara bidin me. Yekîtiya Nivîskara Ûlo me dar xist wê demê, wê çaxê bi rawî tê bû û ji bo ku em navê girtiyan jî bidin me bi gelek navê ê munezemata me çêkirin wek dibê dezgeh bûn û dawî em ser navê maf em sekinîn. Ev gona berê hebû jî hin xortên kar kiribûn bes lê tefîl nehatibû kirin. Me destê xwe destê hevdû me navkî din jêr hat yanî danî û ew navê han ê guan heta niha em berdewam dikin. Fe ez ê vê bêjim gelek xort rastî eva han gelekî yanî giran e yanî wek divê giring e. Yekîtiya nivîskara wexta me çêkir exlebê nivîskara Hin hin ana li Qamişlo nin, hevalên me nin, hin henin dervî Qamişlo hin hengil dervî dihatin ji me digot em borin lê navê me ji kesî re nebêjin. Newêribûn. Tirsa zordariya rejîmê wê demê hebû. Ji bo dîrokê, ji bo dîrokê hebûn ê got mesekinîn yekemîn rehmetiyê Tewfîq Ebdulmecîd wilo em deyndarî wî nin Mişel Şehîd Mişel Şehîd Meşûq vana piştgirî kirin ku em em karê me dî heye bes em ê alîkar bin bi wan re. Yanî wilo gotin me. Tewfîq Ebdulmecîd bi rastî ê ku wek şêrekî yanî û bi rastî di partiya xwe jî dixwest ku yanî hevalî wî biserkinin bi me re û hewl da bi vî alî de tiştin çêbibe. Ew wê demê partiya bi partiya Emîn re bû wê demê ez dibêjim bi mamoste rehmetî Hemîdê Hecî Derwêş kar dikir. Wê demê gelekî tevgera wa di warê çandî jî hebû. Nemir Ferhad Çelebî jî bi wa re bû. Di warê çandî de gelekî kar dikir gelekî rola wa jî hebû. Erê Ferhad Ferhad cara yekemîn bû wek dibê Erîf Umsî li cem me. Yanî ez karim bêjim belkî li mala Hevalkê me jî yanî wek bê cara yekemîn bû wî erîftî kir berê kar dikir di di komê folklorî de yanî wek bê erîf bû îdare dikir. Lê di warê edebê de wilo helbestek xwe tê bira me ez vê bêjim wek bo dîrokê ew jî şandibû rehmetî Seydayê Keleş lê vegerandibû di berîdê de berîda a a a a qurra wek şêr digotin gelek aciz bûbû û ca wilo bi mer dawistand. Wexta ku li cem me wek bê yanî xwe isbat kir hevalî wî cara bûn taban rastî destê xwe xistin destê wî wî birin û alîkarî bar kir wê çaxê mamoste Cemîl yanî wek divê berpirsyar bû di ê çandê de û hevdîtinek xwe jî wan jî a li dar xistin dûvre. فهوالê me êgo êgo bi me sekinî taban mamoste Ebdulbaqî haj ba hebû lê em li hundir wek dê me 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 kar dikir. Bure ez nexwe te sekinînim mamoste Silêman Mihemed Kero rêz Îslamê me jê re hevalê me yê Peyv TV dibêje ji bîr nek rojnamevana jî ji bîr neke mekîtiya giştî ya nivîskar û rojnamevanên Kurd in. Belê belê wallah belê wallah. Nivîskara dibêje Belê wallahi wallahi rast dibina ez ji wer bêjim yani ez berî demekê wilo wek dibê dezgehên ê welatî ê dewletî hebûn yani em bar û niştin yani yekîtiya me ji ber ku yekîtiya nivîskar û rojnamevanên Kurdê wilo yani dibêjin yani yani carna ê ê ê nivîskar Yani tên zal yani carna me zalimîn ji ber ku nivîskar me re carna me zalimîn ji ber ku wek dibê rojnamevan me re lê em a her duanên bes di destûra me di di yani heye ku yani her her yani nivîskar cudan in û rojnamevan cudan in lê wilo bêtir tê xuyanê kirin a rojnamevana rastî silavê min ji gelkî ji kek Silêman re henin û bi rastî ew ji wan kesê pêşî bû ji ê ku wek dibê xwest ku tevlî vê yekîtiyê bi wextayîn rabîqe bû jî û li Urdun û wexta çû Kurdistanê û wexta yani li hundirê welat yani têkilê me bi hevdûr gelekî hebûn yekî wefadar e hevalkê me yê gelekî wefadar e. Fe ez dixwazim bêjim yani em ê go em li hundirê welat yani em şixulîn wek dibê me tenê yani tirs hebû me newêre bû bela kî dihat girtin di wa salê ku rabîta me nivîskara rojnamevana hebû kî dihat girtin me wek belavok wek daxuyaniyekê me bi navî wî dinivîsand karekî me hebû daxuyaniyên me herdem hebûn yani lê lê ew ew karê wek dibê meydanî rastî tune bû kengî em me dest Yani wek divê karê me yani xweşik hat ser nigê xwe sekinî piştî 2011 û mamoste. Ebdulbaqî, mamoste Xorşîd, Doktor Mehmûd, taban hevalên me yî din yeko yeko jî ê got mer kar kirin gelek cara min navê wan gotî tî carê ji navê wan tewa ji bîr ez ji bîr nakim tewa destê xwe me xist destê hevdû em bi hevdû re me bi hevdû re me kar kir Enayet me re bû Qado me re bû û mamoste Omîd me re bû Candost gelekî alîkar bû di destpêkê de lê ew herdem yanî dixwaze ku karê xwe wek nivîskar yanî wek dibê dûrî wek dibê dezgeha bike eger lêborînê dixwazim eger navê hevalên me din hebin yanî taban gelek hebûn heval ê ku mer kar kirin îdare tê de û ji wê demê jî neqla a esasî a ku ji yekîtiyê re bûye ev hevalê me ana ser yani êgo ku kar dikirin taban li hundir hebûn yani hevalê me mamoste Cemîl hevalê me li hundir hebûn li man yani ê piştî 2011 gelek heval tevlî me bûn yeko yeko taban ew divê rokê wek divê lîsta bi navê wan em derxin em bê wela vana kar kirin hin jî gelkî hinek hebûn gelkî nikarîbûn Hinek hebûn nikarîbû gelkî yanî muwacihe bikin. Ji ber gew gelek igraat çêbûn. Me yek di dok şandin Kurdistanê, me şandin Duhokê, me şandin Erbîlê wexta ku wexta ku me şandin wexta ku me şandin Navê Bunya Cegerxwîn, mamoste Bunya Cegerxwîn Narîn Umar. Ya ma bizanê ev a wallahi bine sebê ew jî û Narîn Umar yanî bi rastî yanî vana jî destpêkên ê ku Yani destê xwe destê me birastî. Dî ez ez ana ana heqê pîrekayê daxuyaniyekê bi derxin bê wallahi mafê me dixwî. Wallah bonya melma me erê wallah melma me gava ewil dê em bavrenin yani. Ew jî û xuşka me narî gava ewil erê. Hemed Ismet Deqorî dibêje jî tê bîra me dema ku te di gemiya Kurda de te dinivîsand etezeker kitabetikum fî sefhet Baxiret el Kurd gemiya Kurda. Ew belê. Belê ew dema ku bela dibûn tiştê we. Belê belê mamoste em herin warê mafê mirovan. Zanê Tirkî de Abdullah Deqorî wek dibê leşkerê nexuyayê. Bi rastî Mihemed Esmed Deqorî dibêje belê. Abdullah Deqorî. Na na Abdullah. Ez ser Abdullah dibêjim. Ez slavê gelkî Mihemed Esmed re hin. Abdullah yanî Abdullah yekî wek bê leşkerekî û wek nexuya bû kar dikir heta niha jî ana wek rewşek wî tenduristiyê heye îslametî jê dixwazim. Ehmed Mihemed yanî hevalên me gelek li Amûdê Mihemed Elî bavê Saya yanî hevalên hebûn wek bi rastî gelek heval yanî li her bajarkê hebûn Serêkaniyê hevalê me hebûn li Hisiça hebûn li Dêrikê li Dêrikê Narîn belkî 20 30 40 heval jimar çêbûn. Lê ev igraatê nuh çêbûn, ev tirs çêbûn û li xwestin bêjin yani karekî yani encuman dijî dijî mixabin yani dijî tevlî ku em alîkar bûn davakirina wê de dijî yekîtiya me kar kir û binava jî me ji war gotiye gelek cara û û PYD jî PYD şerek kir û xwestin ku yanî nivîskara ji hevdû ji hevdû bixwin û igra'a çêbûn hin hebûn me wa çandin me digot hûn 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 bi navê me biştaxilin vedgeriyan igra'a ji war çêdibûn û dibûn yanî em naxwazin gelek ser mesela biştaxilin. Gelek belê gelek tişt hebûn herê ku dixwest hinka bikişîn bi alî xwe dê tensîqiyat bûn gelek tişt wên demê hebûn. Mamoste em bên ser warê mafê mirovan. Ti di warê mafê mirova te kar kiriye di rêxistina maf dikare hinekî ji me biaxive li ser karê xwe. Yani ê me wek min got yani got edak li kê çê dibû min gelek cara min dixwest ez alîkar bim yani dijî ê zalim yani min dixwest wek ava yanî civaka sivîl û nerîna wê serê min de ne gelkî mutebelwir bû min dixwend ka çawa ye wek tu dikarê ev hevdîtina me sêşembê yek ji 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 şaxên ji dikeve hundirê wek dibê طبعا dikeve hundirê wê daîra civaka sivîl de karê wilo warê mafê mirov de xwedî mucber yani mecbûr ez ketim wî warî piştî 12 adarê piştî nav çêbûn bû barek bû emanetek ke tistê me bi gelek nava me nav belav dikirin yani me çandin munezematê dewlî û têkiliyê me yek munezematê dewlî çêbûn biriya wan nava yani bi rastî çêbûn bi riya wan nava lê vê taliyê taban tê bîra me mala me Yasîn Hec Salih û. Zeytûnî çi bû navê a ku hatî girtin û Xwedê Teala wê Hind Zeytûnî çi hum yani gelek nivîskar wê çaxê Tay Sara طبعا rehmetiyê Mişel buar tensîq kir û wan anî û hatin civatek va roja siya çarê yani piştî serhildana darê bû li cem mal Li cem el mal wek civat keşe kirin. Gotin me got va li cem we deng derdikevin yani em dixwînin di ragihandinê de filan munezeme heye filan munezeme heye filan munezeme heye ê ku yani dezgehê ê mafê mirovan. Rabûm min jî kî ji war got min got wallah bi rastî ez şerbêj evana wek dibê iftiradî nin yani. Yani wek dibê ser erdê tune ne tiştek. Lê em bûyna em bûyna vî şikil dikin. Û rastî ez ê bêjim ana xortek belkî wekî wek divê dîwarî ji name dihevbin yani wek sînor di name wî dihebin xortek yani gelek yani qencî bi min kiriye dema got berî dê de bû postê min birin yani gelek Mehmûd Eyûb ez ew Elî Cezîrî ketin hundir tevlî vê civatê nebûn Elî Cezîrî nivîskar taban wek bi helwestek standin ji êgo hazir êgo hatibûn cem me ew jî sedemeke wis yanî devê xist bihêm go go munezemat heye destgehek heye navê mafê em ê çi rayekê çi nerîyetê ku hevdûr kar bikin min got me hevdûr kar kir nav hat guhertin yanî ser sê merhela re nav hat guhertin piştî salekê ez bêjim belkî em ji hevdû cuda bûn yanî ew riya xwe çûn û bi rastî jî ti astengî ji me çênekir û ne me jî arezan zeytûnê ya ana hinka ji hevala re nivîsan Doktor Mehmûd Slavê min gelek jê re. Fe ew bi riya xwe çûn ew bi riya xwe çûn û ji wê demê heta niha wek dibê em kar dikin di hundirê vê munezemê gelek tehediyat yanî çêbûn gelek yanî ضغط li me dibû Siyamet Mîrzo zanê yanî têbîra ew zanê bê carekê çi ضغط li me kirin ji bo xatirê munezema maf yanî heta got min hundirê welat û heta got mecbûr bûn em derketin dervî welat yekemî yanî a got ser nigê xwe sekinî yani ev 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 munezema wek bê mafê mirova li Sûrî ma a yekemîn bû piştî wê jî bi rastî dad çêbû piştî wê rast çêbû karkirin û xort yani yani slavê mijwar bi rastî karekî wilo wek karê bê mehenî yani kar dikin heta niha wekî din gelek munezema çêbûn ê piştî 2012 vana wek bê xwendinek din ji war dixwazî hinek ten bi rastî jî wek divê ê cidî bin yanî hurmetê ji war dikin êdî jî em dixwazin ku cidî bin yanî di vî warî kar bikin. Belê mamoste, mamoste em bên li cem wêje û û rixnê wêjeyî li cem te. Dikarî ji me re biaxive ser rixnê wêjeyî li ba te. Ha baş e. Wellahî zenê ez dixwazim vê gotinê bêjim. Ji bo warê rixnê rixna wêjeyî yani tê bira me mamoste Ibrahim tevlî yani dostekî min ê ezîz û lê nerim wek mamostakî jî pir bû salê xwe ji me wek dê mestir bû mamoste Ibrahim û bi rastî ji ber ku lê nerim belkî yekemîn Kurdistanê nerîna min e ê nivîskarê ê ku yani ê ku nivîsandin kwîr û wek dê غزير وقت نivîsînê Ibrahim Mehmûdê yanî tevlî tevlîolojî ew destpêkê de sefê deha yazda bûm gotara yekemîn dîwanek wî belav bûbû ser dîwana wî rexne kir wilo hinek rexne jî tê de bûn rexne wilo tûj bûn yanî ana xwe nirim ev dûrî rexneyê bûn yanî yanî wexta ku min nivîsand vedigerin pirsek tey din yanî wek duwarê ragihandinê bi kar kir duwarê helbestê bi kar kir duwarê çîrokê romanê bi kar kir û û rexne jî min nivîsand û ev rexna ku min nivîsand erebî jêr dibêjin bi neqd sehefî gelek ji nivîsên naverokan vê rexna sehefî yanî ê akademî karê ser avakê yanî tê difire bikê û hin hinî jî belkî bêtir digihê yanî bêtir karê naveroka vê pirtûkê bigihînê bigihînê ê yanî ê ê xwendevan ê min ez xwe dibînim yanî tevlî got gelek yanî sûde jî dîdiyê ji rexnê ê akademî yanî ne wek bê ew jê dibêjin ew menheca tekamulî ez nerim wilo ez xwe nêzîkî wî dibînim ez gelek sûdê jê dibînim tevlî wilo jî lê ez xwe dibînim tiştê ku ez nivîsîm di hundirê rexna eva a neqd sehfî de yanî wek di kovarekê de sê çar pela rûpela ez ê binivîsîm ser romanekê an ser berhevok helbestê an a çîrokê ve yanî ez xwe wilo dibînim. Lê ne ew nivîsandinê anha ku em dibînin di hin ragihandin û di malpera de û di hinek rojnamema de ê ku wilo bi bilez nivîsîn na ez xwe nabînim ji wan. Lê ne ew wek wek rexnevanê ê wilo wek dê muxtas ez ne bi wî awayî dinivîsînim. Bes pirtûkê min hene, gelek pirtûkê min di warê rexneyê de hene, di warê ramanê de hene û di warê lêkolînê de hene belê. Belê em hîn di warê rexneyê de ne. Belê em li cem romanê te em bisekinin mamoste Şare El Hurriye, Şingalname, Cumhuriyet El Kelb, Ceres Inzar evana bi rastî mijar in bala yekî dikişîne. Neqid rexn li ser wan hat sekinandin, li wan hatin kirin bi rengekî baş. Dikare hinekî ji me re biaxive li ser wana. Ew bi xwe yanî Tiştek heye belkî nizam carna gotiye an negotiye yanî kolana azadî ew an şara el hurriye romana min yek nivîs wilo hê el qamişlo bûm yanî kêfa min jî navê kolana mala mer dihat şara el hurriye wilo hurriye gelek hijêt kirî min digot evaya wê bibê evaya bê navnîşana romanek be wilo min digot ez çûm îmarat me wek Feslek yanî me jê nivîsand û û sekinî tişkî dî dest pê kir. Gelek ana gelek destnivîsê min î nîvco yanî henin belkî 5 6 7 8 henin ê ku min tewa nekirinin henin cem min. Ev jî yek ji wa bû wilo ma ez hatim Elmanya sala ew teqîna yanî a a tara xerbî Got çêbû a kolana Hurrî a Etatî ciyê got digihê ev du. Ew cîranê min gelek heb ji wan wek bi şehîd ketin. Malbat yeko yeko kesayetî yanî ma nas dikir. Yeko yeko ma nas dikir. Ew cih cihên bû rojê du cara çar cara dûr derbas dibû. Yanî çavê xwe vekir xortaniya xwe heta roja ku ji Qamso çûm ez dûr çûm. Gelekî Ez yanî ez pê êşiyam. Pir ez bi wê teqînê êşiyam ew tevcîra wan wan abiyê Daeş yani wan terorîstê Daeş yani bi rastî ez gelkî ez ez pê êşiyam. Rabû me çi awa kir me xwest ez tişkî binivîsînim wek wek yani ew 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 nizaa kar dike di rê ragihandinê jî cem me heye yani gelek wek divê tişt min re hatin gotin min gelek tişt bihîstin mal mal min nas dikirin çîrokên zarokên êgo yani êgo bûbûn şehîd yani min zanîbû diya wa kî bavê wa kî kalkê wa kînin yani çîrokê wan zanîbû fem min dixwest dest bê hemdî xwe min dît ku ez min romanek yani nivîsen min testek yani wek divê mezin yani çêbû hêdî hêdî yani li ser wê kolana han yani hat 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 nivîsandin. Me şan ji gelek hevalê xwe re yani min ka wilo bixwînin berî dest pê kim ji ber ku ez gelek cara yani wek dibê Bahoriya min hevala ki heval hin lo yani ana Doktor Mahmud ji mir nivîsan Doktor Mahmud yek ji wan bû İslam û Bişgêr rehmetê Muhammed Qasim طبعا nivîsandiya wan geşa jî min digozêrokê belav bikim yani şixulê yani çend nivîskarin her kes mir nivîsandin her yek bi awakî dît wek teşcîek mezin ji mir hat û ev xweş e yani Rabû me ew roman me wek dê wek muxamarat yani bi erebî dêjin me ew roman çap kir. Ev yek a dua şingalname ez kar dikir wek muherrir di rojnama al Xelîc de li Şariqa li Îmarat û wexta ku Daeş derbasî Şingalê bû hûn zanin ew ew sebayê me ew qîskê me Kurd wexta birin û her sebeb ew nûşê wa ji bir dihatin me rabû Me gotar nivîsandin herro, me nûçe nivîsandin, yanî çi çê dibê li Şingalê, gelek tişt. Me helbestek nivîsand, navê helbesta min Şingalname bû. Ew helbestan tev got helbestek wilo dirêj e û wilo min dît kelamê hînik nake. Piştî demekê rabû min dest bi vê romanê kir. Tiştên wilo bi hûrayî yanî ez ser sekinîm û û hat xwendin yanî yanî gelek çap ana çapa dawî belkî li Cezayirê çapa gidin wê wê li Qahira dîs derkeve yanî gelek çap hat çapkirin hat xwendin û hat belavkirin û gelek yanî nivîsandî jî li guha ser nivîsandin yani ji ber ku ana wek vê helbest min gelek kitibandin helbestê min yanî wek dibê ne ê min ne kesî bilî min yanî nivîsandin ser wan çênabe wexta ku bû roman tê. Rexnevan, xwendevan gelek berê xwe didin romanê. Ev yek Cumhuriyet Kelb Cumhuriyet Kelb ser yanî wek dibêjin ser îndimacê yanî wexta ku em penaber ê ku em hatinin ji welatin yanî beyanî hatinin li vir em ser wan çilo em karin çilo em çilo fêrî ziman dibin an fêrî ziman nabin û gelek problemên din yanî di rêwê de gelek pirsên mezin yanî Doktor Can Dostî mir behsa tiştna di hundirê wek di Cumhuriyet Kelb dikir yani cara belkî tiştan belkî cara nayê bîra min jî yani ف ser gelek tişta di hundirê Cumhuriyet Kelb xwest ez dibêjim bi rastî gelekî hat xwendin û gelek ser hat nivîsandin jî li gorî yani li gorî nivîsandinê min î berê Li gorî romanên ku belav bûn ser wan hat nivîsandin tev ez yekî ana belkî di ropela xwe de ji 2016 vir de ez pirtûkê xwe bidît gelek ser pirtûkê xwe dadixin di Facebookê de ez jî xwe belav dikim min pirtûk min derketiye filan ser min nivîsandî berê şerm dikir yani hevalên me hebûn di kovara me wasim de dixwestin ser min nivîsînin min digot na di kovara Xelîc de gotar ser nivîsandinê min dihate min digot ser xwe ez danaxim di me wasim di carkê Welîd Hiznî ser min daxist bêyî min Pişt min re tiştek daxist ew jî wek divê di desteya komîta a rêveber de bû a di a cerî a kovarê belav kir lê min ne tişt ser min belav bî. Ana ji 2016 vir dibînim ji mafê min e ez jî yanî tiştê ê got ser min tê gotin yanî ez belav bikim. Ev yek a din piştî şingalname yanî ceres inzar ez karim ji te re bêjim. Ceres inzar ser dema korona bû. Ser û ser yani ezmûna me a mal ser zarokê me ser diya wan ser me ser tirsa min ji korona yani xwest ser wê ez binivîsînim ew jî yani hat xwendin lê mixabin heta nayîn ew yani yani ew yani nisxê romanê neketin nav destê min ji bo ku bên belavkirin û li wir tê yani pêşengeha tên yani wek dibê belavkirin tê hêdî hêdî tê firotin yani bes min dixwest ku li vir jî wek çapek din heger jêr derketaba hata xwendin bi awakî xweş. Tiştek heye ez dixwazim bêjim cara nebelakirina romanekê a pirtûkekê sûc ne ji ê nivîskar e. Ji ber ku ev wek dibê dûr neşir ê ku henin ê ku mirov têkiliya bi wan dike nahêlin ku ê nivîskar meselen an kopya wê a PDF an belav bike an wekî dî ji ber wilo yan çapek din jî şê bi heya du sal sê salî wî derbas nebin. Ji ber wilo carna destê mero girtiyê mero nikarê ji ber van şert û mercên ê weşangeha ê gog datînin û dijî ê nivîskar in. Belê. Belê mamoste bi rastî te wek me got jî te di gelek wara te kar kiriye û ji wan wara warê ragihandinê wek rojnamevan dika tu çi ji me re dibêje tu karî hinekî ser biştexile? Warê belkî deng qut bû ser min nizam. Berê di warê ragihandinê de me got te gelek wara te kar kiriye ji wan wara jî warê ragihandinê em dibînin yanî bi rastî gelekî zengîn e di xebata xwe û karê xwe û rola xwe de. Warê ragihandinê dikare hinekî ji me biaxive. Bi rastî wilo yanî cara yekemîn wek di warê bi kar kiriye dibistana a gund. Wilo rojnama ka dîwar hebû wilo min xwest ez wek wê li mal çêkim. Dûvre wexta ez bûm bav jî zarokê xwe fêrî vê kirin. Yani wilo rok di heftiyê de hebû wilo rexna min dikirin. Yani wilo wek rojnama ka dîwar min ji war nivîsand her yek rexna min dikirin. Tê bîra min kurê min ê biçûk yani eyan min di Helbestek min belav bûye di sala berî zêdeyî deh salat belkî min tê digotiye û di bi hevoka min î a Atlas el-Izê de heye ew helbest. Yani wilo rexna min dike ew rexna hingî kêfa min jê re hatiye kî zarok yani wilo gotiye belav kir. Yani yani ew yani ew suxriya a berî a xweş kêfa min gelekî yani jêr tê. Me hej yani ragihandinê dikir yani ragihandin cem wek çekekê bû yani wek silahekî bû dijî ê zordar rastî. Mulo lê dinirî. Mulo lê dinirî. A dwarê çandê de ba bi rastî min dixwest wilo wek ez yekî. Wijdan destê xwe deynim ser ew xama a ku hatiye nivîsandî û ser bisekinim û wek bê çiyê ê xamê heye û çi ma wî ser cer'ele heye çi wê heye û çi wek dê mulahazatê min jî ê ku hebin têbiniyê min yê hebin jî ez wan jî ez bêjim. Lê di warê wek dê berevanî di ber gelê xwe de di ber cîranê xwe de di ber nasê xwe de di ber welatiyê xwe de bi rastî di ragihandinê de min xwestibû wilo bişuxilim. Gelek kar min kiriye di ragihandina a partiyê de a cerîda me hebû rojnama Fî Sebîl Ardil Emel min tê kar kiriye taban bi hevala re gelek heval hebûn kovara ma wahsêm me xwest ku ji mer yani Partiya Komünîst alî me bike hevalê me wê çaxê rehmetiyê Yusuf Eşqer Yusuf Sedûn ji mer muwafeqa anî û ew muşrif bû berî ji mar derkevê wefat bû mamoste Hesen Qasim bû muşrifê mintiqiyê ser yani muşrifê ê hizbî ê partiyê li ser lê wek dibe ez reîs tehrîrê wê bûm heta ku heta ku ez di hundirê wê partiyê dimam heta ku piştî wê jî sê sala jî ew kovar yanî derdiket. Cerîda me wek dibê rojnama me a merkezî çi dema Nîdal Şeab çû wê demê bû Sewt Şeab Yanî wek dê bîrokwan li Qamişlo hebû, a Cizîrê bû. Çi dihat nivîsandin di dema ku min kar kiriye ji bo ku ez kedayê berî xwe jî nebim berî min kar xelkê kar dikir yanî. Dema ku ez hatim serrastkirina wan wek dê ixraca wê ji bo cahiz bê yanî amade bê ji bo belavkirinê yanî min wê di bîr wê kar dikir carna pênc şeş heft heşt saetê min li wê bîr wê ê ku yanî li Qamişlo mabin ê ku mir kar kiribin ê ku dihatin dîtin yanî partiyên me Kurdî ê ku dihatin cem me didîtin ku wê ew oda alîkat bê an a komputer de yanî me me tê em tê yan qebû de em tê şixulîn di wî warî de. Kovara Mawasim jî bi rastî baş me tê kar kir. Guh yanî guh didayê têkiliyê me hebûn yanî têkiliyê me hebûn. Xebat rêbceyda kovara xebat û gulan wan. Gulan gulan wek wek emûd sefhaq me hebû a talî tê de her jimar me dadixist me îtîbar dikirin yek ji mekteba wan ya a Qamişlo her jimar nivîsandinê me hebûn xebat navê min kiribûn Yani di wan salê hat bi rastî ez dixwazim bêjim vê talî geleka giş bûn nivîskarê xebat lê destpêkê de em çend heb bûn. Ez naxwazim yani hinka bizalîn xuyayîn in yani ê got nivîsan di jimarê ewil de ez yek ji wan ê yekemîn bûm ê got nivîsan heta tê vîra me wek hevpeyvînekê wê çaxê Fethullah Huseynî wê çaxê helbestvan bû hevpeyvînek bû an nûçax bû ser wî me yetî nivîsand ewan Felekiddîn Rehmetiyê Felekiddîn Kakaî datanî min murasilîna في Qamişlo. Yani teamul cerîda xebat mir dikir dev ku ez wê çaxê endam bûm di Partiya Komünîst de di hey'a wê de bûm hey'a wê de bûm berpirsyarê ê rewşenbîra bûm di hundirê di ê partiyê de tevlî wilo jî yani wek dibê karê xwe ê alî netewî de ê kurdiyetê jî me me texsîr nedikir xelat ji mir wê çaxê taban rastî Felekiddîn ji mir rê dikirin di roja Ragihandina Kurdî de axivî sehafê li Kurdiyê de gelek wek dibê yani tiştin qîmet yani ji mir name hatinin ji bo mamoste Abdulbaqî Huseyînî re hatinin hevdû re Serok Mesûd Berzanî jî tiştin ji hatin. Serok Mesûd mer şandin Serok Mesûd Berzanî taban di wan salê notî de ji me û ji mamoste re name hatinin pêrozbahî bûn di roja sehafê xelat ji me dihatin li Qamişlo gelekî yanî qîmet ji me digirtin ji ber ku me kar dikir û karê me dîtin. Bi rastî ez dixwazim bêjim ana hinek henin Kurdistana me başûr wilo cî girtine lê em wek li Kurdistana Rojava em nivîskar yanî em çend heba bûn yanî me berevanî ber wan dikir ji nivîskarê wan ê ku ana xwe dibînin di xetayekê de. Taban hen hevin pêşmerge berê pêşmerge bûn heta niha pêşmerge nin. Em xwe muqarene nakin bi wan bes evê ku vê talê derketin ser xetê bi rastî jî em yanî û ê hinek hebûn jî belkî nikarîbûn yanî ragihandin nedigiyan wan cerîde nedigiyan wan wê demê de me ji wa bêtir me berevanî di ber wa dikir. Yanî ana ez vegerim bi ez nabê bi seda bes deha deha. Di pertûk sê pertûkê min ê ku min berevanî ber yanî ê Kurdistana Îranê dikiriye, ê Kurdistana a Bakur de, Kurdistana Başûr de me kiriye, di van gotarê min ê ku henin. Tevlî ku gelek ji arşîfê min jî winda bûye û henin ê ku di rojnama de henin ji wir tên jî ji welat nêzîk ez ê hina ji wan çap bikim inşallah. Bilê mamoste, mamoste em di warê ragihandinê de gelo çi pêwendî di navbera projeya a wêjeyî di navbera pêwendiyên te di navberê projeyên pêwendî wêjeyî de wek ku gotê rojnamevan in. Wallah pirs te dîsa dubare kirva mamoste Îsra xweş bû. Belê pêwendiyê te proja wêjeyî de di meşrûê edebî de. Belê tu wek wek rojnamevan. Belê a ba gelek xweş e pirs ya me berê spas. Zanê ez ê vê bêjim. Carna wek ez wek ez rojnamevan Yani bandora nivîsê yani ê rojnamevan bê nivîsandina wê ne wek ê tenê di warê wêjeyê kar bike. Carna yani ev xizmetê dike. Yani nivîsandina min a di warê rojnamegeriyê de xizmetek mezin ji mir dike û taybet di romanê de yani an di çîrokê de gelekî yani xizmetê dike gelek sûde min jê dîtiye. Lê Lê û wekî dî jî tê bîra min di Cerîda Xelîc di wexta ku kar dikir yanî ez naxwazim li wek cana dibê warê pesnê yanî yanî ew qorziya ku min nivîsan dihat xwendin digiya me û hin derketin ser televîzyona jî li Îmarat yanî yanî gotinin ew ew nivîsandina ê ê ê ê yanî ê ê nivîskar ê helbestvan Yani yani nivîskar ew kar dike di warê rojnameyê de nivîsandina wî yan an robertacek bê an gotarek bê nivîsandina wî wilo cidayê ji ê ku bi tenê di warê ragihandinê de û bi tenê rojnamevan bê an sehefî bê. Yani cidayê jî tê xuyakirin. Ê gelek sûde min dîtiye ji xwe wek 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 yekî di warê nivîsê de şixulî kar kiriye û û di warê ragihandinê de her du alî hevdû kiriye. Lê tiştek bûye qurban. Qurbaniya han çi ye? Qurbanî pirtûkê min ne yanî yanî min gelek nivîsandana ana jinka wê sibê heya êvarê rûniştî min ber yanî nivîsînim. Na ji xwe kitêba pirtûka dixwînim yanî ew ew dema min gelek diçê bi civakî bi zarokê xwe bi neviyê xwe re bi hevalê xwe re bi dostê xwe re yanî lê ku min yanî bi rastî ku ew karê ew wextê ku min daye ragihandinê ku ne yekî di warê wek dibê ragihandinê sehafê de min kar kiriba min ê karîba ana karekî baş min ê kiriba di 12 adarê de 12 adarê ku ne ji yani ji wê çaxê hetanî ku ji welat derketim jî û hetanî şoreşa a Sûrî a ku dest pê kir û wek dibê ji qalbê xwe ji qalbê xwe derket yanî yanî û wextê xwe gelekî me dayî wê demê demek gelekî min karî wis kar bikim. Got hundirê welat got metirsî ser min tune ba û û wek divê gef li min nehatana xwarin û jiyana min tehdîd tehdîdek ji min hat yanî fe li mal mama û li ramanî hebûa bi rastî jî min ê karîba min ê karîba yanî karekî baş bikira lê mijûlbûna min bi ragihandinê û gotarê ku her sibeh min dinivîsand û ana Muhammed Esmet behs kir ku te gula te di gemiya Kurda dinivîsand ev bi rastî di gemiyê de di welatê me de yani gelek spasiya we dikim Hamûdê kom gelek yani wek divê malperin din mala me mala me malperin derxistin keskesor derxistin gelek soparo bûn şirîk hevdûr ew hevalin din derxistin belkî keskesor a yekemîn bû yani malper li hundirê welat ê ku derdiketin wek dibê şamil bû yani hemû tişt tê yani yani belav dibû û her tiştî darîba wê hebû yani xwendekareke zarokê Mistefê niha bê bi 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 kasetê derketim ez bêjim kaset diştexilî û keskesor jî ew jî kovar bi kurdî bû ew tişkî dî ew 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 tişkî dî bû xortiye keskesor ew ew jî danin ewana ew ê ê na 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 ew ew pirtûk wan fêrkirina ziman bû fêrkirina ziman navê wan tê bîra fêrkirina ziman bû na ew xeyrî bilî na na malper malpera keskesor malperek rojane 24 saeta dihat guhertin yanî malper bû ya. Malper belê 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 bûre me. Belê mamoste em bên li ser derketina te ji welat, çûna te Îmarat û dûrê tu derket Ewropa. Gelo sedemin li dû hebûn, astengî hatin pêşiya te yan sedemin hebûn dûr derketina te ji welat? 2004 wexta ku em ez û rehmetiyê Mişel em hatin rebenda Kurdî li derve hinek partiyên me Kurdî bûn ê ku bi min wê çaxê têkilî kir yanî silavên min jê re mamoste Ebdulhemîd Seyid Xelîl wê çaxê belkî her du yekîtî bûn ez bêjim ê ku kar kirin wê demê Wê çaxê PYD jî nuh dest pê kiribû ew jî tevlî wa bûn. Yanî vana êgo taban êgo şand dû me PYD ne wan ez îxtiyar kiribû PYD navkî dî îxtiyar kiribûn. Van her du wa û taybet jî Mamoste Ebdulhemîd yanî û her du partiyan wek wan navê me û partiya a yekîtiya din Azad Doktor Azad Elî wek vê hilbijartibûn û Şehîd Mişel û ez. Elmuhim em çend heb em Doktor Azad nehat, rewşek wî hebû. Ez û Şehîd Mişel em hatin Ewropa. Hatin Ewropa me gelek yani wek dibê semînar çêkirin û yani em ketin orta di yani di xeyar wek tê gotin. Gelo em devê xwe bigirin an em hemû tiştê ku çêbûye bêjin. û yani ew tescîlat henin yani cem gelek hevala henin û hîn li bara min in û min nivîsandî ji ber destnivîsek min ser heye yani û wê çaxê jî min belav kir. Me gelek semînar çêkirin û def yani hevdîtina me ya gol Parîsê çêbû û em çûn Swêd gef giyan me yani yek ji gefa yani gotibûn û wê çaxê gelkî giran bû nizam belkî hin li vir derdiketin ew ala Kurdî taban ala Kurdî xelkê me Ewropa bişa wek dibê di meşê xwe de yanî radihiştênî lê li cem el hundir wexta ku em vegerin û al ser wek dê masê bê û di bin alê de wilo yanî wek divê cem wan tişkî mezin bû za tevlî û gotinê me ê derketin wek bê tesrîhat ê wek me dabûn yanî metirsîk ser min û şehîd Mişel wek dibê gelkî çêbû. Fe ji me re gotin ku li vir bimînin wallah ez ê herim bira 20 sala ji me bigirin ez ê herim. و çûn bi rastî tirsek mezin hebû yanî wê şexê ser wê wan deqîqa ser wê wan roja min nivîsandiye bê çi mer çêbû. Min nediket bala min rokê ji roja yanî tê wîra min heta derfet dest min diketin gelek cara derfet dest min diketin ku ez herim derfet dest min diketin ku ez herim welatê Xelîc ez kar bikim. Ji ber ku wek yekî rojnamevan jî min karîbû zerim, wekî mamosteyê zimanê erebî jî min karîbû zerim û min karîbû. Lê min digot demekê de min got min got ji vir hetanî Riyad Goryala ji min rêz bikin ez narim. Wilo ji xwe re digot. Yanî min digot ez tevlî got şerekî mezin dijî min dibû ji qibelê rejîmê, ji qibelê îslamê rejîmê her tim dev ji min nediqeriyan yanî. Rastî şerekî mezin dikir ji ber ku ez xwedî helwest bûm. Yanî kesê ku xwedî helwest bû tim wê şerî wî yanî bê kirin. Me qedand heta giya demekê yanî hevalên me giyan min û taliya te hatiye. Û rastî jî hevalê me ê ku mir yanî ê ku me huzûr kar dikirin herêk welew nirînek wî cuda bû Şehîd Mişel Şehîd Meşûq yanî her yek wek dibê mesîrî wî hat xuyanî kir em jî bi huzûr me kar kir bi rojane me hevdû me hevdû dît. Ez derketim yanî derve piştî ku Mişel hat girtin rehma Xwedê lê bê Şehîd Meşûq çû û bera min dan ji Qamişlo ez birim Tirbespiyê û Tirbespiyê wek dibê planek çêbû dijî min min rahişt xwe û ez çûm yanî ez çûm Qeter. Qeter min kar kir Qeter rastî jî yanî ez ji wer bêjim nizam di mehekê de wilo wek pêkenokekî jî belkî di li mal yanî 7-8 hezarê Sûrî digiyan me. Meha ewil Qeter 150 hezar ji mal rişand. 150 hezarî dimişînê tî. Meha din nekemilî min telefon vekir ji hezarokar min got wallah va ez tên. Çima got wê celta li mixê. Elîmî 150 hezar her meh jê re rê yanî. Jêr got eynî wallah ne ez ne şirîkê. Min got ez yanî ew bîrê petrolê ez ne şirîkê wan Qeteriya min yanî ez naqedînim. Yanî ji ber ku ê got herê yanî nizan ê ev gora tecrüba min yanî ê got li welatê Xelîc bê û taybet jî ê di warê mamostiyê de yanî û hin bajarin wê belê bajar wê divê bû yanî serê xwe daxê tiştna da qurtîn. Êm ez fêr bûbûm ku ez mamoste bim tevlî hemû tiştê ku li Sûrî. Jî mero karê dijî wek dibê desthilata wê biaxivê lê mamoste yanî wek dibê hurmeta xwe ferd dikir ser yanî dibistanê tevî yanî. Di dibistanê de bike hurmeta xwe ferd bike. Tev hinek henin tim serê xwe dadixin elimîn çepka ji xelkê re lêxin. Êm ez ne elimî bûm wilo. Gelek tişt çêbûn min neda diqurtatin. Taban piştî min mamosteyê ku hatinin wê dibistana a ku jêr digot li Wekra medresa dibistana li Wekra gotin ku evê han yekî digot ku yekî komûnîst bû yekî şuî bû hatibû vir wilo kiribû wilo kiribû. Yanî mamosteyê piştî min li Wekra ji min gotin yanî min dît 2011 de çûm ji bo wexta ez bûm endamê encûmana Sûrî. Ez bêjim te Qeter xelat jî wergirtin mamoste ez neşaş bim na xelat jî na na Qeter na Qeter na na Qeter ez 50 rojî tenê li Qeter mam û min neqedand min îstîqala xwe deman xwe yanî receyî min kirin û gotin ku tu bimînî heta serê mehê mam 20 rojî dî ez zêde mam belkî û di duwê heyva 12 belkî piştî çend dehê neqediye di qediya ez vegeriyam Qamişlo û Çû Moskow jî ez. Ez dîsa min rî fex pêşiya min zorê derketibûm ez zorê derketibûm min rî ew fexka han hîn pêşiya min e û geleka ê got ew sebeb bûn ro çilo vegeriyayê çilo vegeriyayê vê fexkê dît min rî gelek ro bi ro yanî rewşa min nebaş dibê ji alî yanî aborî de ji rejîm û zilma wê û ew çavê wê ê got yanî got kar dikirin dijî me yanî gelek kar kir rabû ez berê xwe da طبعا hevalên me hebûn yanî bi rastî jî ez welo dê silavin germ ji war çîn ê ku hiştin ku ez herim yanî îmarat karek fidawî kirin yanî bi rastî ez çûm îmarat li îmarat ez xwe hisiyam yanî belkî hetanî pênc şeş heyva ji wilo ew cara ez çûm ew xaniyê ku sê li şiqak şer'a kolana Cemal Abdunasir bû ji ger digotin wilo min ew trumbêlî spî dîtin min got vana ê ew ê istixbaratan dan dû me yani wilo hestin wilo şuûrin mir çêdibû min digot vana ew in yani heta ku bi rastî jî el îmarat mam tevlî hemû tiştî rokê kesî ji min re gotî ka paspora te. Ez hatim Almanya belkî piştî sê roja hinka ji min got ka paspora te taban tiştek yani tu carî ji min nexwestin yani. Bes wilo li wir ji min gotin ku ka tu carî paspora min ji min nexwestin ez xwedî wek bê hurmet bûm ji bo pênûsa min bi rastî qedrekî mezin yani li Îmarat yani ji min girtin. Hatina min Almanya taban paspora min xelas bû. Li Îmarat. Berê wê jî tu çûbû Mosko jî ez bêjim ne? Mosko a 2008 ez dawa kirim ez herim Mosko berî Newrozê çûbama طبعا êvara Newrozê de piştî Newrozê brokê duwazê çûbama ji ber wek dibê bilêt tîkta teyareyê jî qut kiribûn revenda wir Slavên ji war henin wexta wiha hersê Mihemed şehîd ketin û Kerem jî çend hevalê xwe wexta birîndar bûn ez mecbûr bûm ez mam rabû carek dî piştî heyvekê an piştî zêde heyvekê rabû dîsa ji mir şandin ez çûm wir me wek divê me gelek semînarek belkî do li wir me li dar xistin lê Ew semînara a Mosko gelekî rejîma a Sûrî ser sekinî gelekî gulo dijwarî tevlî bû yanî germbûna wê bi nirîna ma kêmtirîn bû ji a yê ku me li Ewropa çêkirin ez û şehîd Mişal. Gelekî ser sekinî û gelek zor yanî wek bê yanî ez giyam yanî wek bê rewşek gelekî nebaş di wan tehqîqatê ku çêdibûn. Hatine te Almanya. Piştî wê çilo ez hatim Almanya, bi rastî Almanya ne di bala min de bû û karê min li Îmarat yanî xweş bû yanî meşiya tevlî ku yanî jiyan li wir zehmetî jî ji ber re lê ana wexta ku min hatin Almanya zarokê min li Îmarat jî man li vir jî man digotin digo jiyana Îmarat ji a vir xweştir e yanî bi rastî jiyan li wir Em tewîd bûbûn ji bo nêzîkî welatê me bû, xelkê me li wir hebûn, ê têkiliyê me ê rojane bi hevdûr hebûn. Destpêkê dibaya. Çilo ez hatim pasporê me teva ê eglebê mala me yanî xilas bûn. Yanî tê bîra min paspora a kurê min ê mezin belkî roja dawî bû berî me mecbûr bû berî me bi çend roja here. 2013 ji me erêkirin hat got hûn ê bên. 11 mehê min pasporê mabûn belkî. طبعا قیزک heye di encumana siyasî de ew di bîrowa siyasî de Abu Zabi Almanê qîzik. Di li Şamê kar kiribû li li paytextê taban li Şamê bû sefaretê di sefareta Elmanî li Şamê bû navê min dîtibû hatibû mala me. Di wan demê ku sefarat dihatin Qamişlo dihatin mala ew qîzik wek dê bi şandekê re hatibû mala me. Ez bi hevalkî xwe re çûm çîrok ev e ez û mamoste Xorşîd Şûzî em çûn em ê Xorşîd bişînin Elmanya çûn navê me qîzikê dît hat pêşiya me bi rastî silavin germ yani wilo kirin got tê bîra te ez hatim mala te mekteba te filan dîwarî wilo yani Qîzik gelkî yanî hêja bû. Min got wela ji bo hevalê xwe hatime em dixwazin wî bişînin Elmanya rewşek wî heye. Got ê te paspora te çilo ye? Min got wela paspora min 11 hîv mane. Wê demê taban cara ewil bû. Got ka bidime rabû wek dê melefek ji me re çêkir û wê qîzikê bi rastî jî gelkî da dû karê me û ew bû sebeb yanî got biz bêm. Bi rastî jî got paspora min xelas ba di wê dema han de yanî sefareta Sûrî nidda yanî ê Sûriye ê got bi taybet jî ciwana Sûrî şixulîm di emana wê am de yanî bi kar kiribû gotarên dijî rejîmê me dinivîsand yanî ti carî niddan me. Em hatin demekê dê xortek hevalkî min nivîskar e Xetîb Bedlê ji min re wilo pasporek temîn kir yanî bi rastî ciwamêr da min ne yanî wek divê tezwîr wina yanî awakî ji min rast kir ew jî belkî hinkî pê mam ji pê de yanî gelek cara wek divê ez dixwazim herim Îmarat bêriya wê kiriye lê ne paspora Sûrî bê nahêlin ev paspora me ya Almanî a got destê me nahêlin ku em pê em pê herin ji ber wilo yanî el vir va me bû 10 sal yanî wek bê 10 sal 2000 û wek bê 14 de em li em li vir in yanî 8 salê me derbas bûn. Berê yanî min ti carî nediket bala min zarokê xwe bişînim Elmanya û ne bala wa de bû jî. Yanî wexta ku dext li me bû li Eyhem geriyan, rejîm aras girtin, Kerem birîndar bû, me rabû çawa kir min zarokê xwe şandin Îmarat. Bi rastî Hecî Arif Ramadan destî wî sax bin wî zarok yanî dîtin. Mamoste Fedwa Kîlanî bi rastî wê jî yanî karek mezin kir yanî hevala me ya yekîtiyê bû wê jî karekî mezin di ber me û malbata me dikir wek ehl yanî bi me re kar kir me re teebî. Yani hevalên me hebûn ê ku alî me kirin li Îmarat yani ê ku awakî rastî yani mamoste Welîd karek ji Welîd Ebdulqadir kar ji ey hemir dît yani wek em himêz kirin ew bi revenda me em Kurdî a ku li Îmarat. Belê belê mamoste wextî di saetê me biqedin ku me bi dest programa xwe kirî û bi rastî pirsê me hene jî û pirsê temaşevana jî hene. Me got wê dem gelekî bi xwe gorin bisekin rêz û silavê me ji temaşevana teva re. Pirsa dawî ku ez karim ji te bikim gelo li Elmanya derfeta nivîsandinê li cem te tune bû? Bi te binivîsînî derfet ew derfet dan te giya te yan na? Belê ew bi xwe yanî nizanim Yani go yani ev dema go anha mir heye ku go ez berî yani 20 sala bihatama belkî belkî imkarî bo bêhtir ez bidim. Anha wilo yani heye derfet heye û çi bixwazim peyde dibî. Cara wilo yani hestin mir çêdibin wilo inu ew meraceyê min lêvegerên min pirtûkxana min a li wir yani a belawela destnivîsê min li wir ji mir lazim dibin yani wana. Carna ez bi wan mijûl dibim. Arşîfekî min li Îmarat winda bû. Ew arşîf gelek te'de li min kir yani. Gelek destnivîsê xwe yê ku ji Qamişlo anîbûn. Arşîfê min yê nivîsandinê tiştê ku min belav kiribûn tê de bûn gelek winda bûn. Yani yani carkê yani ez şeş meha carkê wekî wek nexweş ketim ji ber wexta ku arşîfê min winda bû Xwedê jê raziyekê wilo ihmal kir û winda bûn yani. Li vir heye derfet heye ku dikarim binivîsînim bes carna wilo nizanim yanî carna ew ew çi dibêjin wek mezac mezacê wilo berê ê nivîsandinê ê xurtî tune dîsa jî ana nav destê me de karin hinin înşallah ku temam bin wê ez ê jê razî bim yanî tiştê min ana ez pê mijûl romanek nav destê me de ye înşallah ew jî wê temam bibe û ew dîwanên me ew berhevokê me tev dibûn sê muceled. Her sê muceled jî ana li Qahira li nav destan ê ku bixwazê taban û gerek nêzîk ji min re bi postê rêkin û bigihên min û di weşangeha de wê yanî bên firotin û belavkirin û li Amazon jî gerek bên firotin. Ev tişkî karekî gelkî baş e. Tev nû ez li wan dirim yanî ana te pirsek kir yanî nû ragihandin û wêje got me di ragihandinê kar nekiriba Bi rastî proja xwe ya helwestê min ê gelkî burdivir. Ne mana wê ye wek belkî bê fêmkirin na. Ne mana wê ku nû ez ji helwesta xwe nerazî bim. Na helwesta xwe helwesta min ev e. Yanî helwesta min ev e. Tiştên hene bi rastî ez gelkî yanî yanî berî 20 sala min nivîsandin, 25 sala min nivîsandin, 30 salî min nivîsandin ez dihesim yanî anha jî ez binivîsîm ez ê wilo binivîsîm. Ew e yanî helwesta min. Yanî helwesta min ev e. Lê bes min ê karîban karkî belkî kwîrtir û firehtir jî di warê helwestê dinivîsan de ji ber ku ez xwe dibînim ê pêşî yanî berî hemû tiştî ez xwe dibînim helbestvan yanî helbestvan tevlî ku wek dibê berhemên me yanî wê hindik bin 10 11 dîwan in wê bêhtir bana karê minî karê minî ragihandinê ez lê dinerim nayê ber çavê wek karê siyasî çilo xebatek siyasî bero dike ber miletê xwe de winda dibî. Ez dihesib nirîna me de yanî karê ragihandinê winda bû. Yanî hin henin an hatin Ewropa ti kar nekirinin yan hinek welat ti kar nekirinin û wexta gotinek çi belkî gotina wan ji a mero bilindtir bî. Ew qa karê mero ê ragihandinê winda dibe yanî nayê ber çav. Yanî divê divê wilo divê hinkî wilo xwedî wijdan binerin li wî karê. Taban ême me nekirî ji bo kes bêje yanî bes tenê Ez dibêjim ino ê ku yanî pirtûkê helbestê romanê çîrokin ê ku merov binivîsîn ev in ê ku ge yanî merov karê bêjê vana serbiyanê merov in ev serbiyanê semiyanê merov ev in yani. Wekî din karê min ê ragihandinê de wek karê min ê siyasî wek çekekê bû bi berxwedan kiriye berevanî kiriye wek wek yekî pêşmergak yanî karek kiriye tenê ev e yanî lê warê helbestê tişkî dî ye evaya zengînbûnek me ro hebe ê nerîna me tev serê min gelkî bilind e warê ê ragihandinê ê gom kiriye ji ber ku min xizmeta miletê xwe kiriye lê ê tiştê ku min ji xwe re kiriye Ev helbesta ku min nivîsandî, helbest pêşî di dûvre nivîsandinê min ê din wek dibê yeko yeko tên dûv yanî eger an çîrok bê an rexne bê an roman dawî roman a dawî bi tertîbê jî yanî heta ez karim bêjim li cem min ne ew yanî ew dibê hema a a a a herî mezin e lê ew jî wek wek çekekê ye wek sîlahekî ye bi riya wê min hinek mûmê xwe û hinek rewşa welatê xwe û rewşa kesê xwe û wek dibê revenda Kurdî a li derve û îla axirî wek dibê ev tiştana tev di têr dan xwanê kirin. Belê mamoste bi rastî min gelekî kêfxweş bûm te re û me dixwestin yanî yek derfet hebîn pirsên me yên din jî hebûn bi rastî pirsên me hebûn ez nizanim Di warê amadekirina çilrojiya Nemir Ferhad Lovaniya Xwedê li bavê wî be Nemir Mamoste Mihemed Sabrî got berî demakê ne dûr çû rehmetê. Gelekî rola te di wê demê wê rojê cîkê hebû bi anîna Nemir Şêx Meşûq, bi anîna Nemir Şehîd Mişel Temo. Ez bêjim gelekî te rolekî gelekî giring di wê rojê dijî lîst. Min xwest hinekî kurtayî, kurtayî ji ber me gotibû pirsa me yê dawiyê. Bi kurtayî ev aya şikê di nav pirsa de bes kurtayî hema te ji me rinkî biaxiviyaya. Xwedê rast rehma Xwedê li bavê Ferhad bê ez gelek li ber ketim dostekî min î nêzîk bû bi taybet jî piştî şehîdbûna Pakrewan yanî kurî Ferhad. Kurte vîdyon hin an vîdyon dirêj jî henin wî axivî wî gotiye nû Brahîm yanî piştgiriya min kiriye wî ew bîranîna sala yekemîn wî li dar xistî ciwamêr wî gotiye yanî û pirtûka a kurî wî jî yanî wek divê ew gotarên hatin xwendin yeko yeko jî me dan hevdû xorta alî min kir yanî bi rastî jî Sê xortê hevalê me wê çaxê yanî alî bikirin Mesûd Ehmed Mesûd Dîwanî Ehmed Heyder Ridwan hinekî alî me kir zarokê me alî bikirin me yanî ser pela bûn me yanî wek bê tendîd kirin ser kompûterê û hat çapkirin. Hat çapkirin. Pirsa rejîmê bişkînin di wê demê de. Lê ez ê hûr bêjim. بالضبط ev gelkî hat gotin ev gelkî hat gotin yani ev gelkî hat gotin. Rejîm. Rejîm piştî wexta şehîd Maşûq şehîd ket di şeşê Hizêranê de pêncê Hizêranê şeşê Hizêranê û mesîratê ku çêbûn ew mesîratê ku çêbûn ew meşê ku çêbûn ême xortên me wedî xwestin çavê milet bişkînin yanî piştî wek dê întiqam wek vê ji bo 12 adarê û ji bilî tirs çêbû wek divê hisarek li dor derdorî Qamişlo li dor dorê bajarên Kurdî hebûn xortê me Kurd di zindana de bûn yanî rewş gelkî nexweş bû. Bavê Ferhad çû cem hin partiya taban ez nas dikim ez kesan nas dikim ê ku ana hin hin wilo wilo serê xwe hildidin û wek divê xwe dibînin pêşkêş û xeta yekemîn jî yanî xwe dibînin li wek divê hêza yekemîn yanî cebhê xwe dibînin. Çûn cem wan lêborîn xwestin ku em dar naxin. Xortek hat cem me evana giş devikî yanî bavê Ferhad rehma Xwedê li wî Ferhad bê gotiye xortek hat cem Mesûd dihat cem min carname hevdû dît xortekî delal bû yanî wî jî alî min dikir hinek meqalat gotarên min tendîd dikirin nivîsandin ev şîfê min da hevdû biriya Siyamend Ibrahîm di rehma Xwedê li Siyamend bê yanî alîkarî dikir ji doranî vid yanî hat cem min got xal ji wir dibê xal got xal ew şehîd Ferhad Şehîd Ferhad ewî dîtibû wexta ku şehîd ket xelk tirsiyan cenazî bi zorê rejîmê veşartin li mehmeqeya wilo awakî bimkon hisarek hebû ê çû li nifûsê wan derin ez û rehmetiyê Hecî Ebdulkerîm û Newaf Ebdullah û xortên me wek Foksek di do em çûn yanî hinek zehmetî ji me dît heta em giya min kon ji wir me sûretê ê şehîd anî wek sûretê yekemîn ê eskerê di bin tezîbê de hat kuştin ê ku me anî xortin baz Ebbas û xortik ji mala Hesko merre bûn me çûn anî yanî muxamarat nûr dikirin wek çaxê ew jî hisar dora Qamişlo bû. Fe me sûret anîn û melumat anîn û me xist me da ragihandinê. Ez nabêjim ê yekemîn ê Ferhad mir bela kir. Yanî hebûn hatibûn belakirin yeke yeka bes bi awakî xurt û ê gok da ragihandinê û ê got bela kir yanî bi rastî gelkî me me ser xwe şixulî. Mesûd hevalê Ferhad bû ê rojane bû. Zanîbû ku yanî me çi kiriye û ew jî wî jî tendîd û li ser kompîterê alî me dikir û zarokê min jî alî me dikirin em dişixulîn ser. Me gelkî me kir wek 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 qedîkê ji xwe re. Rabû Mesûd got ku xal wela partiya filan partiya filan partiya filan xwe ji ber dan alî min got em ê rabin. Wilo yanî em ê rabin. Ême yanî ji bo ez bi rastî jî bêjim ême digot avakî teng de em ê şêrtin û nehêle kesek pê bihesê û piştî wê deng derket bera derkeve çi mesûlî çê bê bera çê. Bavê wî yanî serê bavê wî de bû ku no li cîkî fire çêkê û cî tehdîd dikirin. Got ji vir got çend kursiya bîn got 200 rastî ew wî 800 kursî 1000 2000 kursî nema zan bê çi qas yanî cîkî gelkî fireh yanî çêkir û dawat hat hatin roja wê me nerî alem bi hezara bi rastî hatinin û rejîm jî li dora me tetbîq kirin ew yanî û em de me dest pê kir. Rastî wilo yanî tê bîra wê çaxê ez bêjim belkî Elî Ebdullah hatibû Priya Bişal rehma Xwedê Şehîd Mişel bê Şehîd Meşûq taban hat ez ê herkê jî bêjim bi çilo hatin Şehîd Mişel karî wî hebû mamoste Rêzan zanê yanî ana tim Rêzan Şêxmûs zanê karê wan hebû wek ew ê lîjana bûn ê lîjanê mujtema medenî çûn Rimêlan karê xwe kiribûn zanîbûn bihîstibûn ku karê me heye yanî a taban Mişel dostê min e wê hevalê xwe anî û hat Şehîd Mişel Şehîd Meşûq jî bavê Ferhad diha cem bi rojane ka em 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 çilo bikin hat bîra wî got got şehîd got Meşûq tê cem te û hevalê tê tê karê wî dawe bike min got vazî telefонî bû tu pê biştaxil. Min rabûm telefon min da min telefonê şehîd kir Meşûq û û bavê Ferhad wî dawe kir û hat. Bi rastî jî got wela ez nizanim tişkî ser Ferhad. Rabûm min got ez sibe riya xwe bi te dixim em çûn cem sibe min jêr Kurkî wa îbara Xeznemî Elaeddîn û ez bêjim Elaeddîn Xeznemî xort navê kaltiya wa lê kiribûn. Li wir bû min jêr got min got Ferhad yekî jêr gotinin sixêfa bik filan serokê Kurdî filan serokê Kurdî û wî nekiriye tif ê celad kiriye û wî kuştin. Û tiştin li ser wî jî rahişt kaxetek wilo biçûçik. Û ev tiştana nivîsandin û em çûn wir bi rastî ez ê wê vê jî bêjim Emîna Bîco dihat yanî cem me wek di hevala me yê malê bû bi rojane dihat yanî ew gelek nêzîk bû Ehmed Heyder hevalê me bû me hişt ew her du jî alî me bûn wek Erîf Hefil û ey hem kurê min jî Erîf Hefil bû û me ew hefle me me li dar xist û li wir bi rastî yanî bi bi deha nivîskara yanî ê ku hatin wek dê beşdar bûn ê ku gotinê xwe xwendin ê ku nexwendin poşman bûn ê ku haziriya xwe nekiribûn hineka hesabê xwe nekiribûn ku bixwînin an bi war derneket carna hesabat bûn nexwendin gelek poşman bûn û ji me re ma bi rê de telefon telefonî min kir şehîd Meşûq got em narin malê xwe gelek tiştê yanî wek dê wek dê ji ber dibêjin tirs ser we heye û bi rastî Wê şevahan rastî deng da. Ev gotana tev taban bavê Ferhad di vîdyohata de tescîl kiriye min ji min ji hevalê me wir Me hevpeyvîn pêr kirine û di ser kanala me Peyv TV me di hevpeyvîn pêr kirine dilovane Xwedê lê be. Ev gotin gotine min xwest ser zimanê te jî bê gotin û tiştên diba te bi jî dibêje ji ber bi rastî Evaya kareke û hewldan bêhtir ji cem te bû bêhtir te te hewl da ku wê rojê li dar xînin. Ala kul rehma Xwedê li şehîdê me pakrewana teva bê û û ê ku kar kiribin wek divê giş em yani hurmetê ji war digirin û rastî jî wacibek bû me me kir û ana jî me xwestin em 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 dikin. Karê me ê sereke pênûs bû yani me pênûsa xwe dinivîsand lê carna karin dibûn meydanî jî me dikir. Ew karê meydanî ê ku me dikir jî ez ne poşman im ebeden. Yani bi rastî cê serbilendeyî ji me re tev ana wilo mefahîm hatin xulpandin yani ê ku kar nekiribin serê xwe hildidin û dixwazin ê ku kar kiribin yani wilo awakî her tişt her tişt bengehê vedigere bengeha te ava be belê pêşroj jî ava be belê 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 mamoste gelekî kêfxweş bûm bi rastî ev ev di saet kêm pênc de got em bi hev dû re ne û me dixwest got rojin jî hebin hev re min bi rastî ti kesekî zengîn bi karê xwe bi xebata xwe bi nivîsandinê xwe di warê ragihandinê de di warê wêje de di warê romanê de di warê çîrokê de tu gelekî zengîn î. Em gelekî kêfxweş bûn ku em bi te re bûn îro û ez gelekî kêfxweş im ku tu mêvanê min bû bi rastî û em gelekî gelekî spasiya temaşevana dikin. Got mer berdewam man ve her du saeta û tem û spasiyekî taybet ji mamoste Ebdibaqî Huseynî bavê manî got kontrolê di bi mer ma zêdî du saetê wîna belê temaşevanên hêja em spasiya we dikin spasiya berdewamiya we dikin spasiya mamostê xwe û nivîskarê me yê Kurd mamoste Brahîm Yûsif dikin got gib mer bû me re bû û ta xelekên bên hûn tev mînin di xêr û xweşiyê de. Spas.